Sebra dila dim jî kula derî veke xanima min nekeve pey derd û kula derî veke canima min. Sebra dila dem jî kula derî veke xanima min nekeve pey derd û kula derî veke canima min. Ez kêfxweş im, ne serxweş im, derî veke xanima min. Bûye evînê dilgeş im, derî veke canima min. Doz û gazê najmê neke, derî veke xanima min. Derd û kulê min gelek e, derî veke canima min. Derd û kulêm nayên jimar derî veke xanima min. Şev û roman bê cî û bêvar derî veke xanima min. Sebra dila dem jî gula derî veke xanima min. Nekeve pey derd û kula derî veke canima min. Gelek sax bin. Roja ve bixêr temaşevanên ezîz roj baş. Roja ve îşallah xêr be, silamet be. Enqerê de naka baran dibare hûn kîjan aliyê de me temaşe dikin. Ji bo ev xêrê baranê înşallah bereket ji ser serê ve de bibare. Îzna Xwedê me îro jî bernameyê xwe dîsa stranekî herî xweş me vekir. Îro mêvanê me ez ê vera bidim nasîn Doktor Mehmet Acu. Li gel me ye. Dîsa birayê me Delal Emrullah Manaz, stranbêjê me yî Delal birayê me hat. Gelek sax bin. Yek jî muzîsyenê me Alî Ekber Ergün îro li gel me ye temaşevanên ezîz. Ji ber vê yekê em gelek şan e. Mamosteyê me em serî de bêjin hûn bi xêr hatin çan in baş? Baş im, sax be. Gelek sax bin înşallah. Mamoste ji kerema hinek me bidin nasîn bira temaşevanên me jî venas bikin. Ez doktorê zana doktoriyê ez Ankara dikim. Belê. Ser her nexweşî ez dişuxulim. Nexweşî em dibin kî nexweş tine. Ya nexweşî tine, nexweş xwe heye. Yanî tê ser çi manê, tê ser çi manê ez ser wî hay bêjim. Ana îro tu dirî xestê berê tahlîl dikin. Belê. Piştî tahlîla û piştî muane te dibe ki ev nexweşiya te heye, navê nexweşî dibêjin. Piştî wê nexweşiya jî îlacê te tevê îlaca yek e. Yanî bo wextê bêjî şekir nexweşê şekir bo te îlacê te jî eynî ye û ê nexweşê din jî ê Ehmed jî eynî ye ê Fatma jî eynî ye. Belê. Dibê tansiyon dîsa eynî îlaç eynî ye. Ba me tedaviya me îşte em nexweşî tedaviya wê ê ew şekir bê jî nexweşiya wan giştî yek be jî tedaviya îlacê wî ne eynî ne. Çunke em dibên kî nexweşî tine nexweş xwe heye. Wî havî em vî havî tedavî dikin. Hem bitkîsel em dikin hem tiştê duayê çi hebe em wana dikin îlac em wana didin nexweşê xwe. Wî havî em dişuxulin. Wele temaşevanên ezîz em îro gelekî dewlemend in doktor hatiye stûdyoyê me gelek sax be. Ji xwe hûn jî dizanin meha îlonê dest derbas bû meha cotmeyê hat nexweşî jî pir zêde bûn. Em ê ji ber vê yekê gelekî tişta biaxivin, gelekî pirsên me jî hene. Ê ku pirsên me jî hebe, temaşevanên ezîz 0 506 657 53 62. Anha bin ekranê de jî hate nivîsandin. Hûn dikarin li ser ev hejmara de me bigerin û pirsên xwe me re bişînin. Ji ber vê yekê temaşevanên ezîz, Îro dîsa birayê me muzîsyenê me stranbêjê me Emrullah Bey jî îro li vir e. Birayê delal tu xêr hatî Emrullah Manas çanî? Xêra Xwedê li we be baş in wellahî hûn çan in baş in? Gelek sax bin em dîtina ve gelekî dîsa kêfxweş in. Xwedê ji ve razî be. Ali Ekre Ekber Bey siz de hoş geldiniz. Rica ediyoruz. Belê temaşevanên ezîz ez serî de eva jî bêjim gelekî welatên derveyê de jî temaşevanên me yên ezîz hene. Ev na gelekî me re peyam dişînin, vîdeo dişînin ez ji bo van û peyamên we yên xweşik jî gelekî spasdar im, gelekî spas dikim. Hûn her tim xêrxweşî de bin înşallah. Anha ez ka rûyê xwe derbasî mamoste bikim. Doktorê me jî hatiye dîsa em bêjin. Mamoste me got meha îlon xelas bû yanî ça hat îlon dest pê kir nexweşî jî dest pê kir mamoste. Çima payîz tê hemen ji bo guhertina hewayê nexweşî gelek zêde pir çê dibin? Ana durê laşê me de wek termomast wek termos heye ew termos dereca wê heye derece gerek 37 be. 37. Gerek 37 be. Belê. Ev hava değişimi de piştî wê de ev termosa hundirê me dereca wê dakeve 35 nexweşî derdikeve çünkü hundirê laşê me de hundirê qirka me de her derê canê me de mîkrop hene. Mîkrobê ê baş jî hene ê xerab jî hene. Wextê ev dereca laşê me dakeve jêr wa anî Ew mîkrop firsat e, ji wan dibe firsat derhal dike nexweşî. Wî hawî jî vî wextê wextê wî hawî ye derece a çawa derve derdikeve ê laşê me jî bêdem bîre wextê dakeve bo va mîkrobe dibe firsat. Ji ber vê yekê jî mamoste vücuta me de nexweşî çêdibe. Ne ew tenê sebeb e, seba ewlî ev dibe sebebek mezin ama wextê tu başiqate başiqate wextê zêde baş be wek em bêjin bo başiqtî zêde be jî hinek vîtamînê me gerek zêde bin. Mesela îro D vîtamînê wextê kêm be wextê laşê te hinek çînko, magnezyum, B vîtamînê kêm be Rêviyê te xweş neşixule, rêviyê te jî tembel be. Belê. Ev giştik bo nexweşî dibin zemîn. Belê. Dibe ortam. Ser wî havî jî piştî wê jî ev hewa değişimê Belê. derece laşê me derxe 35 daxe ser 34 bo nexweşî jî dibe îmkan. Îmkan dibe. Mamoste berê gelek nexweşî hebû anha êdî vî zemanê de pir nexweşî çêbûn yani zêde bûn. Em aliyê her aliyê de vîrus çêbûn. Her aliyê de varyanteke nû derdikeve. Mamoste berê tenê grîp bû. Me digot grîbal enfeksiyon. Anha Cûr bi cûr grîbal enfeksiyon derket yanî her payîzê de her zivistanê de nexweşiyeke nû derdikeve holê. Îdî em gelekî jî giran eva derbas dikin. Çima mamoste sedema wê çi ye? Ewilî ez vê bêjim ana mîkrop ew jî wek me adapteyê dinyayê dibin. Îro em Ankara yaşamış bin. Me rabin derxin bibin Mêrdîn. Em ê gorî Mêrdîn em ê wir yaşamış bin. Me wir raxin bibin Afrika em ê gorî wê yaşamış bin. Yani ortamê em adapte dibin. İnsan oluyor em adapte dibin. Wî hawî jî mikrop jî ew jî canî ne. Virüs jî canî ne. Ne düşman in. Em wan bir hebî wa düşman dibînin. Û wek wî hawî jî em wan tanımlamış dikin û em saldırmış wan dibin. Îro tiba îro wer dike, tiba îro wer dike. Halbuki ew jî canlî nin, canê wan jî heye. Ew jî dixwazin yaşamış bin. Ew jî dixwazin ki vê dünyayê hayata xwe devam bikin. Mamoste te mîkrop jî isa rind got. Yanî naka gunê me mîkrobê Maşallah yani divê ev naç dixwazin yaşamış bin bira bijîn. Rast. Em bijîn de ê ku hejmara van zêde dibe vî gavî jî em nexweş dikevin mamoste. Ne were, ana ne were. Ana îro hayat birê ser dengekê de ye. Belê. Denge hayatê de em xera dikin ya jinik xera dikin. Ew denge xera dibe mecbûr ew zêde dibin ya jî ew xwe mutasyon dikin. Yani îro berê niha grîp rast e, mîkrobiya wê yek bû. Ama me çawa kir me wan savaşmiş bûn bûn çi mutasyon ew genetîka wan e ket mutasyonê de bû yeka din jî. Piştî wê em wê jî me savaşmiş bû ew jî bû yeka din. Bû yeka din ana milyona mîkrop zêde bûn. Ji ber vê yekê mamoste evna gav bi gav gelekî bihêz dibin. Rast ama gerek em wan re savaşmiş nebin. Gerek em wan re barişmiş bin. Tamam. Gerek ew nebin düşmin, düşman. Gerek ew bin çi? Gerek ew bin dostê me. Bo bin dost jî gerek em xwe miqate bin. Gerek em xwe güçlendirmiş bikin. Mesele ew e. Mesele ana îro tirabî antibiyotîk ya jî antiviral, antifungal em dibêjin îlacê me ne bo van mîkroba. Tu va îlaca sûrekî vexwî ev vêna zêde dibin, kêm nabin. Yani wa îlaca nake çözüm. Wa îlaca belkî undurê laşê te ew mîkrobî nahêle zêde bike. Ama sonuç ise piştî sonuç ise ev mîkrob dîsa ê têkevin mutasyonê ê zaten zêde bibin. Çözüm çi ye? Çözüm gerek em vê heyata xwe de vê denga em saxlam bikin. Denga çi? Denga mîkroba, denga bitkiya, denga heywana, denga însana gerek baş be. Ew denga însana çi ye? Îro em dibin kî salix tanima salix em dibin kî ruh, zihîn, laşê me, bedenê me gerek dengê de be. Îro psîkolojiya me xerab be. Ew denge xerab bû. Îro zîhnê me yanî travma me zêde bin. Yok ya xeswa te ya nizanim xuzirê te ya nizanim mêrê te zilamê te araba ne baş be. Ew jî berê niha çend sal berê jî sorun çêbibe. Ev dibe zîhînsel travma û wextê laşê te jî îro me got çi me got hinek vîtamîn gerek zêde bin. Mesela D vîtamînî gerek ser sedî be. Gerek B vîtamînî ser hesid nesudî be. Magnezyum yani çinko gerek van ser pênca bin, şeşa bin. Vana en elzem vîtamîn. Demir jî mesela. Demir îro ferritin em bêjin, demir deposiye. Gerek ne kêmî heştê notî be. Îro sedî berê niha deh sal berê demir bo pîreka sedî şêst kêm bû, bo zilama jî sedî sî kêm bû. Îro bo zilama jî sedî heftê ye, 65 heftê ye. Bo pîreka bûye sedî not kêm bûye. Îro demîr laçê de tine be, oksîjen jî tine. Oksîjen tine be, mîkrobê çawa bimire? Mîkrob bê oksîjen ew zêde be, mecbûr zêde be. Wek ez vêya tarîf dikim, odeyek heye hîç hewa nastîne, Sürekli undurê hewa kapalı ye, oksijen hiç nabîne. Ew ode tê çawa yaşamış bî? Ne mümkün canlı bêdir yaşamış be. Ama bo mikroba, bo mantara dibe ortam. Ew zêde dibin. Cewî abî denga wê dira wê hewce dike. Îca laşê me jî hewceyekî oksijen here her derekî bo wana ortam çênebe. Ama toxtê tê bêhna xwe pir yüzel bisînî. Yani ev akciğer kapasiteya xwe xweş neşixulînî. Mamoste ji xwe em rind nefes nadin kî. Rast. Ne wisa? Bebek Belkî jî em qet nizanin nefesa. Rind a rind nefes disîne bebek in. Bebek in. Bebek diyafram nefesî disînin. Belê. Ew diyafram nefesî zamanla em piştî ev stresa me, ev kagiyê me zêde bûn. Heyetê de komik sorunê me zêde bûn. Em me bîra kir. Me bîra kir ev nefesa bebeka a rind kişane me bîra kir. Je belaviya wî jî ew jî bû şimer Sonik pir mezin. Ceviya wê nefes çiqas muhîm be, çiqas tiştê me xwar vîtamînê wê baş bin. Çunkî îro xwana em dixwin jî vîtamîna wê kêm e. Îro rêviyê me jî, mîda me jî, sîndirima wê jî xerab ye. Bera hinek îlac e. Mesela ev navê mîde qoricî dibêjin. Ama mîde qoricî navê wê xweş e. Wek dibê qey mîdeyê qormîş dike, halbikî mîdê xera dike ya piya wê. Mamoste xera dike ne wisa? Tabii xera dike. Ceviya wê jî nahêle ev xwarina me xwar nahêle hezma wê çêbe, nahêle ew vîtamîn mîneral zêde teke nav xwînê, engelemîş dike wana. Wana giştik vî havî dibe sebeb. Ceviya wê îro salixa însan, denga însan wextê tu ser va tişta gişa xera bikî, Sonuç dibe çi? Sonuç dibe bo mikroba ortam xweş dibe. Ê wextê ew jî debe ma ev ev sucê wan e, gunehê wan e na. Welle mamoste anha pirs jî diherikin lê gelekî însanên delal ji me re peyam dişînin lê xwişkeke me ha pirsiye gotiye ez Doktor Mehmet Beg re ev dipirsim eva 75 roj e nigê min emeletkiriye du hew jî platîn Lê girtine divê ez pê deynekê rê diçim. Ji kerema xwe gotiye pirsê min bikin ji bo xarin û vexartin çi me ra dibêjin. Birê nete gotiye em dikevin ziftanê hewa dicemide nexweşî zêde dibe. Bo wê jî û bo wî nexweşa jî bo wan giştîka jî ez ji ewilî vê dibêjim. Xwana te xwar gerek hundirê wê tave be. Hundirê wê gerek tave be. Ev peyva min e. Tav tê çawa tê hundirê xwana xwe de. Îro tiştî pakêtemiş hundirê wê tav tune. Xwana pakêtemiş çi hebe? Hundirê wê tav tune ev ne dirust e. A ewilî ev. A duduya jî îro ata tohomê buğday tune yani pir kêm bûye. Wîha wê îro bodaye îro glutena wê pir zêde ye. Ev gluten jî rêvî xira dike. Bela rêvî xira dike nayê lê xwarina em dixwin nakeve nav xwîna me. Ca wîha wê glutena zêde özellikle nanê spî ez kesinlikle tavsiye nakim. Ziftanî hele bila pir dîqet bikin ku nexweşî wek tu dibêjî zêde bûne. Bila ew zilam jî zaten cihê xwîn lazim e, can lazim e, vîtamîn lazim e. Gerek rêvî ya jî xweş bişole. Bo rêvî xweş bişole gerek gluten pir kêm be. Cewiya wî nanê spî kesinlikle na. Şekir duşmanê laşê însan e. Yani çiqas tu şekir zêde bixwî û xwesa mikrop zêde dibe û xwesa kanser jî zêde dibe. Çiqas tu wana zêde bixwî başik sistemê te xera dibe. Cewiya wî şekir jî tine. A sêya jî Me gotibû paketlemiş gıda tine gerek tav dibe. Yani çi be gerek gök kuşağı renginde kesk jî, zer jî, sor jî, mor jî her renk sebze gerek em tüketmiş bikin. Yani turp jî, gezer jî, biber jî, bacanê reş jî, ê sor jî ana mevsîm îro çi ye, wextê wê çi hebe gorî wê gerek ev renga va sebze gerek em tüketmiş bikin. A çara jî îro av pir muhîm e. Te avê venexwî paqijbûna laşê te çênebe. Laşê te paqij nebe cê mîkroba bo mîkroba dibe ortam xweş dibe. Wî avî bo ew nexweş jî bo nigê wî paqijbûna wî çêbe wê dira ew enfeksiyon çênebe. Ew yara wî xweş îlaç bibe gerek en ez rojê du lître sê lître ava xwe ava xwe çawa ava xwe Gerek xwarinên hevdûr nexwe. Gerek berê xwarinê ya nîv saetî ya piştî xwarinê du saete derbas bû. Hêdî hêdî, hêdî hêdî ê rûnê hêdî hêdî yudum yudum ê ava xwe vexwe. Ev jî bo avê pir muhîm e. Û av tabî kî çiqas tu canlandirmiş kî, av tundirê wê çiqas iyonîze, mineralîze bikî. Hin tişta davêjin ya nava avê. Tabî vana mesela tu tarçin têxê baş e, tu lîmon têxî baş e, tu nane têxî baş e. Ema vana Em gende wa tarîf dikin. Îro navê avê wextê av canlî be, av canlî be, ew av laşê te wê digire. Wextê av ne canlî be, piştî nîv saetê din, saetê din tê derî deşmeza biçûk te wê avê bavêjî. Ew av şisan nabe av. Yani ew hedefa xwe nare hedefa xwe. Wê avê em dikin bila ava te tevexweş jî bila iyonîze, alkalî, mineralîze, krîstalîze ve bira hebê wê biçûk bin. Ji bo wana biçûk bin jî tê çawa bikî hebekî hîmeleya doğal hîmele tuzu hebekî têxê hebekî ava lîmonê ya jî yaxa lîmonê têxê ev dike iyonîze hebekî îngilîz tuzê ye magnezyum sulfatê navê wê ew jî alkalî dike ew hebekî Çayê kevçiye. Ama serê kevçiyê çayê. Serê kevçiyê çayê bes e. Çêrek bes e. Hebikî tu avê wek me got rûnê vexwî ev mesela çünkü digire av digire. Serê gav vexwî av nagire. Ev bilîmsel olarak jî vana ser van pir şixulî ne. Hatta Japon bilim adamî ser vê ava wek va özelliğê ava Nobel Bilim Ödülü stand. Go ava canê va özelliğe digire. Wî havî vana giştik artık ispatlamış bûne va vana. Wî havî ava te vexwar pir muhîm e. Ama îro me av bîra kiriye. Dewla avê me çay vexwariye. Nava avê kola me em vedixwin, çay qehwe em vedixwin. Ya jî em tiştê asîtî çi hebe em vana vedixwin. Wî havî ew laşê te paqijbûna laşê te jî çênabe. Paqijnebûn wextê laşê nebe çi ye? Bo mîkroba jî dibe ortam, bo yera enfeksiyonê jî xweş çênabe. Bo her havî dibe zor. Sedema nexweşî. Tabii sedema nexweşî wî havî çêdibe. Ji wî havî em dibin kî çiqas va 4-5 heb hususa tu dîqat bikî hem bo ziftanê nexweşiya te sivik çê derbas bibe ya jî nexweş nekeve ya jî nexweşî te hebe ew nexweşî zû derhal derbas bibe. Sivik derbas bibe wî avî evana elzem. Em ça mamoste guhdarî dikin naka ez bawer dikim ber ekranê de jî gelek kesan mamoste pir baldar guhdarî dikin temaşe dikin. Ana temaşevanên ezîz ev tarîfê mamoste got hinek Hîmalaya tuzu evna mamoste me ra ji kerema xwe bêje hûn jî herkî qelemê ve hebe dest ve da ev tarîf bînivîsin. Tarîfeke bi rastî min jî ev yanî cara yekem. Yekem e min bîst min eva hetî anha min nebîstibû mamoste gelek sax bî. Lê eva tiştekî muhîm e. Nava royê de ez eva ha bipirsim bira temaşevanên me jî bira tam bizanibin hîn bin. Tamam. Nava royê de êdî ji xwe zivistan hat şûşeke me yê mezin heye me danî li vir. Em ê nava royê de ev avê vexwin. Erê. Ne wisa mamoste. Sê lître bi Sê ava lître. xwe ew sê lître bila lîtrek arî bike du Tamam. lître bila normal vexwe. Tamam. Ew lître a avê jî Hı hı. bila lîmonek Lîmonek. ava wî derxe Belê. ê têxe hundirê wê. Û ev İngiliz tuzî Belê. ya jî magnezyum sulfat jî piyasê navê wê zane enzane dikare bikir karin bikirin. Serê kevçê ê çayê Çêreya wê çêrek bes e tê xewndurê wê û Hîmalaya tûzû heye. Belê. Ama Hîmalaya tûzû jî a rengê wê pembe ew ne maqbûl e. Ew ser erdê ye, nav axê ye. Ew ya hebekî mineralê wê xerab ye. Çünkü Hîmalaya tûzû gerek mineralê wê gerek ne kêmî 60, 70, 80 bin. Yani xewndurê wê mineralê wê zêde bin. Mamoste em xarinên Yemek em sa çê dikin naka Himalaya tuzu ne tiştek bû eva pembeyî. Na na we. Ew na a Yani em xarin vexartin Ya çê. ew a ser erdê ye. Ew ser erdê ye. Ew ya pir ne qîmetî ya wê kêm e. Çünkü enerjiya wê xerab ye. A ewlê. A duduya jî mineralê wê xerab ye. A sêya jî gemar e. Hundirê wê komik kîmyasal hewa hewa vir jî a Pakistan jî eynî ye. Hewa îro her derê eynî ye. A ser erdê xera dibe. Enerjiya wê xera dibe û hundirê wê komik kîmyasal dikeve. Ama a dibêjim doğal Himalaya tuzu nav erdê wek maden, wek zêr çawa digerin, wer digerin, wer dikin. Reng dîsa eynî ye mamoste yan diguhere? Wek qedeh e, wek wek avê ye rengê. Wek avê ye. Bê reng e. Bê reng e. Bê reng e Bê reng e. Dikarî dawiya wê bibînî. Dibînî. Wek camê ye. Ez wer dibêjim. Rengê wê gerek were be a ewilî. Tema wê gerek newa tûj be. Yanî devê te gerek nêşîne. Wa sivik e tema wê. û mineralê wê zêde ye. Wek ez bêjim jî wek maden derdixim mirê tişkî kîmyasal tê tine, doğal e. Belê. A ger ew kevçî kevçiyê çayê jî ser nêvî tê xindirê çikê de wê qedeha. Wek morî ye mamoste ama du sê heb morî nesa bes e. Rast rast ew jî bes e ew jî bes e. Nexweşî tansiyon bile tansiyon dakeve çünkü tansiyon jî bê mineral kî bê mineral tine kî çêbe. Ya wê ez bo tansiyon nexweşî tansiyon jî vê tarîfa didim. Û a çara jî kare bûzikê du du bûza têxê bûz jî kristal ya piya wê sağlamış dike. Ew kristal jî hebkî avê canlandırmış dike. Mamoste wek me hama bûz nikarin bixwin tiştê sar nikarin wexwin. Ev jî bes e, ev jî bes e. Tamam. Ê te mesela bûz nikarî bixwî o zaman te çaqalamiş bikî hebkî. Belê, tamam. Wek vortex mamoste. Ez derseke giran digirim mamosteyeke min herî delal heye lê kurdî nizane xwezî bizanibûya. Ev jî mamosteyeke herî maşallah dewlemend e. Eva divê avê wek vortex bikin. Rast. Hevxin. Hevxin divê avê. Serdûxê wek tu zanî çi wek akarsu. Ava akarsu çawa ye? Canlı ye. Aha. Ama ava göletê durgun, ava durgun mirî ye. Yani mikrop hundirê wê heye, her türlü pisîk hundirê wê heye, nayê vexwarin. Ama ava akarsu devîr daîm dike. Devîr daîm dike, hundirê wê mehsî heye, canlix heye, hundirê wê ava wê zelal e, ava wê tê vexwarin, canlî ye ava wê. Cewî avê ava te jî tu wa hebikî çaxlamî Hinekî hereket. Hereket bikî. Newsa. Tabii ew av jî canlanmişî be. Mamoste demek ev bi rastî rast e. Ça divê hereketê de bereket heye. Yani tu naka îro aha av sekîniye ev ava ça gotineke pêşiyan hebû digo ava sekînî bitirse ava diherike netirse. Rast rast. Nexweş jî wextê tê cem me, em nexweş der wextê nexweş sekinî be, wa deng ji te nakeve em jê ditirsin. Wextê hereketî be, xwe erdê dixe, xwe davê wî alî, sirê xwe erdê dixe, destê xwe erdê dixe, em ê wîya netirse, êşî wî heye ma tişkî bitirsî tune, ev na tişkî wî tune, sornik wî tune. Yanî vîya êşî wî heye ma sornik mezin tune. Eva nêrîneke çiqa. Bo doktora jî ew heye. Allah Allah mamoste. Ê ku yek pê biqîre xwe bavêje her derê em ê bitirsin. Yê bêjin a binêre halê çiqas rewşayî xirabe ye. Ê çiqas wa durgun be, sessiz be ew wî nexweşan bêtir ditirsin. Ew durma wî demekî girantir e, pir giran e. Avê jî mesela em wekî wextê av ortama ti sekinî be hafiza avê heye çünkü. Di ortamek peyva nexweş, şaxlê nexweş wextê bê şaxlandin. Hafiza wê ew ava enerjiya wê xera dibe. Te ê ava vexwar tu pê tu pê tê rahatsiz bî muhtemelen lê tu wê ava tu pê durumik te nexweş be. Wiha wê em nekî ortama tu disekinî gerek ava te ava bûyê dere tu venexwî. Ortam xwe te ne baş be. Ema ortam mesela çi te vekiriye Quranî Kerîm te vekiriye ew frekansê Quranî Kerîm derbasî hundirê ava te bûye wê ava şifayê jî. Ya jî xwe ti av te vexwar berê vexwî hinek tiştê xweş jêr bêjî. Çi? Tu ji mir şîfayê xweş î. Ez te pir hez dikim. Tu tişkî ji mir pir baş î. Mamoste ez dibêjim şîfayên min kilî dayîn. Ew jî dibe. Ew jî dibe. Yanî kelîmê wa tiştê xweş tu ji avê bibêjî av kêfxweş dibe. Wê kêfxweş piştî bû tu vexwar jî hundirê laşê te jî kêfxweş dike. Belê mamoste. Pirs gelek tên, peyam jî tên. Yek jî yani kîjan bixwînim wellehî nizanim derfetê navînim. Selam günaydınlar o kadar mesaj attım Pınar Hanım mesajımı okumadınız. Canım Almanya'dan Aras, a biray Aras. E, gelek sax bî inşallah. Yani tu jî dibînî birayê delal anha em hêdî hêdî dixwînin lê gelek tên. Mamoste bi vî avayî de birayê me jî nig fotrafê nigê xwe jî şandî yani min got ya pîlatîn jî lê girtine. Ji kerema xwe te me re tarîfê avê da lê xwarin yani tam jî zivistan hat îdî em wek kelle, paça, nig evna jî mamoste xwarin û vexwartinên van çawa ye tu şîrove dikî yani şîret dikî me re. Bi vî avayî de ji hemûya re gelek spas dikim ji bo peyamên ve. Kele paça û ava estiya tişpiştê were kolajena wê zêde ye. Tip 3 kolajena wê zêde ye. Ev jî bo yara iyileşmesi, yara iyileşmesi, bo estî ew xirdak toqiya wê, ev yapıya wê. Hevgirtina hestî mamoste. Piştî gare baş e, pir baş e. Ama eğer pir herekesiz be û qat damar saleya wê jî xirabe be, damara wî tixanetlik hebe, ew bila hebekî dîqet bike. Ama wextê tu soruna wî tune be, kesinlikle va tişt ra bo Başiq Semî jî bo rêviyetê ew ya pilama wê jî û bo estî ew hevdu bigirin jî pir muhîm e. Ez tavsiye dikim rojê cakê jî bile vexwe ne sorun. Mamoste îdê ek derketine hanî ev kolojenên wek nava tupê de ne issa tê firotandin. Ti mana wê tune ew tamamen tuzak e û ya wê ez wana tavsiye nakim. Ticarî ye. Ti mana wan tune en a durust a baş geleneksel işte ava estiya. Em li malê de çê Malê de çêkin. An jî nikarin malê de çê bikin mamoste evna dikarin derveyê de hazır cene. Hazır da ava. Hazır ama ew hazır jî gerek gönüllü be. Gerek ne hundirê plastik de be, gerek hundirê cam kavanoz de be. Camê de be. Gerek ew çawa çêkirine hundirê çi xistine gerek dawiya wê yaz bikin. Û firma gönül be sorun tune. Yani, Sorun tune. Na. Lê hûn dibêjin bi rastî ya nava tupê de ne kartînin hin jî heb di ji derketine ne wisa mamoste heb jî. Derketine tim mana wan tune. Çünkü heza îtbara xwe nayîne ser van. Na na mesela komek doktor yaz dikin, kullanmış dikin, ez wan sual dikim yani kawa çi tecrübe kir. Ula xoce yani me tu sonuç em nabînin. Mamoste hanî ev vexartina avê pir mîhîm e lê gelek şûşe êdî plastîk in. Em nava royê de der derve de nikarin termos li ba xwe bigerînin an jî herin cîkî de avê dixwin ji bo ev jî damacanayê plastîk e yanî her alî de êdî ev plastîk jî tev avê vedixwin. Mamoste paqijkirina laşê me de em ê ev plastîk ça derxin? Ça vücuta xwe em ê paqij bikin? Av jî êdî gelekî paqij nîne. Yani îro av ne sadece ew plastîk, ew plastîk tiştekî qaba ye. Yani belkî komik cara ew plastîk tê avêtin ama tiştê em çavê xwe nabînin. Asbest mesela nabîn çavê xwe. Ew ne kanserojen e jî. Wek wê cîva mesela ev giştî kanserojen in. Radyoaktîf madde ne ne wisa hene? Tabii radyoaktîf bir de şey vana kimyasal in. Yani vana vana dirin dirê hücrete de ew genetik çikate xira dikin. Kafê wan xira dikin dibin anarşîst. Wextê dibin anarşîst dibin kanser hücresi. Gor kafê xwe dirin hormon enzîm çê dikin. Gor kafê xwe dirin zêde dibin. Aslında talimat nehatiye gor kafê xwe hareket dikin. Anarşîst dikin yani anarşîst dikin ya wî em demek ki gerek tiştê kimyasal tabi çiqas kêm baş ama aynı zamanda dikarî bikî paqijbûn jî çêbike. Ya paqijbûn de çawa çêbikî? Ewlê laşê me de çar heb pênc heb avêtine ye. A avêtina mizin hava ne baş, hava a pîs em ciyerê xwe diavêjin. Wî avê diyafram nefesî vir baş pir muhîm e. A ewlê. A duduya laşê me her derê me de komik cam pencere ne, pencere. Gözenek em dibêjin. Ew gözenek de em xwêdanê de em komik tişt avêjin. Komik tişt em diavêjin. Ev jî a duduya. Wîya wî xwêdan pir muhîm e. Hemam, sauna, keseleme, wîya wî ez pir tavsiye dikim. Asêya ez dirim kî ava te bel canlî be kî bo tu her derê her derê her her derê û her derê jî paqij bike bavêje. Wîya wî destmêza biçûk bo xweş bavêje jî ev pir muhîm e. A çera rêvî gelek xweş bişixule. Yanî rêvî wextê xweş neşixule tembel be. Xoca ez sê roja çar roja cakê derkevim destmêza mezin ev pir yanliş. Ev deriyê nexweşiya vedike. Wî wî kesinlikle gerek ew dira tu çend cara xwarin dixwî gerek ku qesa derkevî li abo. Yanî tu rojê sê öğün xwarin dixwî gerek tu sê rojê ara derkevî derve. Bo çi? E çunkî te xwar gemariya wî derket bavê jî. Te xwar gemariya wî derket ket bavê jî. Yanî rojê tu du cara dixwî du cara derkeve. Cakê dixwî tu cakê derkevî. Ema tu sê cara xwar gerek tu sê cara derkevî derve destmêza mezin de. Wî wî ev jî gerek xweş bişixule. Vana Olmazsa olmaz ez dibêm kî bo paqijbûna laşê te vana muhîm in. Ema a pênca jî ez dibêm kî wextê vana jî tu bikirî û hîn jî paqijbûn îhtiyacê te hebe gerek tu çi bikî hinek ev şelator hene mesela alk mavî yeşîl alk hene spirulina kurelila hinek kîl hene mesela bentonît kîl hene mesela hinek zeolît mesela hene ev ev kîl in mesela alê Antalya vana va kîla derkevin. Va kîla hem hem karin ser laşê xwe bidin hem karin têkin hafiza wan jê ye hem jî hûn karin çawa bikin hûn xwe ew xwe vexwin. Ev na çi dikin? Paqij dikin. Ew kîmyasalê me got gişika digirin dibê êşî te vir tune tu vir dira yabancî yî û ew derkev derve destê wan digire wan dixe derve. Ev wa tiştê ez dibêjim şelator. Wîya wî a son çisenek jî Ez veya jî tavsiye dikim. Ama a muhîm mekanîzma vücud laşê te de ew denge bo xera nebe. Ew xwêdankirin, ew nefes, ew ava canê û rêviyê xweş bişixule ser wan bisekinî. Ser wana bisekinî zaten nexweşî qola xoley ortam nabîne. Belê mamoste. Anha em li vir da ka tu ji bîna xwe hilde birayê me Delal ji bira me re kilamekî bêje. Keçê guliyê te sêne û berxêm guliyê te sêne Her sê ji me vira razî ne lê her sê ji me vira razî ne Dilê min xem jê tîne û dilê min xem jê tîne Keçê xulamê te me evdalê weskolê te me Haylo dilo haylo dilo dilka min Agir berda mala min şewitand goştê canê min. Haylo dilo, haylo dilo dilka min Agir berda mala min şewitan goştê canê min. Keçê guliyê te çarin û berxêm guliyê te çarin. Her çar bevra hevalin lê her çar bevra hevalin. Xemê dilêm ez xwarim O xemê dilêm ez xwarim Keçê xulamê te me Evdalê weskolê te me Haylo dilo haylo dilo dika min Agir berda mala min şewita goştê canê min. Haylo dilo, haylo dilo dilka min Agir berda mala min şewita goştê canê min. Her hebî înşallah. Her hebî gelek sax bî. Gelekî xweş bû. Mamoste îro yanî em ser çi biaxivin çi neaxivin mamoste hemî me jî ve dîtiye ji ber vê yekê gelekî pirsên me hene. Te got ya em laşê xwe jî ha îzna Xwedê paqij bikin temîz bikin. Lê mamoste wek alternatîf tip wek hacamat wek suluk Tişt gelekî hene ez te bipirsim. Tu ev na kîjan şîret dikî mamoste? Yek ji gelekî mînak ser hevaleke xwe, hevaleke xwe eberî mînak bidim. Diçe cem doxtorekî poşet poşet êdî îlaç didin. Meriv xwe şaş dike êdî kîjanê kîjan saetê de kîjan dermana meriv bixwe. Ne wisa mamoste? Ji xwe êdî bê vîtamîn jî meriv roja xwe berdewam nikare bike. Di roj vîtamîn nexwî roja sisya de yan dikevî yan halê te namîne yan nikarî nava cî de derkevî. Ji ber vê yekê mamoste tu me ra çi şîret dikî? Yanî ewlî ez şerf nabêjim laşê me ne bê aqil e. Laşê me ji me bêtir aqilîtir e. Tiştê em aqil nakin ew aqil dike. Û mesela Berê heftek berê dostek me emeliyat bû. Ew safra wî emeliyatê derxistin. Ana safra bo çiye hizmetek wê bo laşê me pir zêde mezin e. Ma ew safra standin dîsa ew heyata xwe dewam bike dewam bike. Yani laşê de wa tişkî mükemmelekî organ letkeve jî hîn jî îdama xwe dewam dike. Yani Mamoste gelek insanê de safra emelet dikin. Ne safra tenê mesela bademcî pê dinir disînê te dinarîkê qeraciğer nêvî jê dikin ya jî te dinarîkê gurçik yek detixin êdin dewam dike damarê wî jê dikin êdin dewam dike. Yani laşê me pir aqilî ye. Xwe dîsa îdama xwe dewam dike. Dixwaze kî hayata xwe dewam bike, îdame bike. Ser wî havî jî sîstem geliştirmiş dike. Ez têm ser çi manê ez vêya dibêjim. Wextê tu laşê xwe wek cîhaz nebînî, wek makîna nebînî ê sîstem pir xweş e bişole. Îca îro ne yazık ki îro sîstema îro laşê te ya jî me wek robot dibîne. Dibe kî ev der sorun dixe ka min dira bo çi sorun dixe em ser wê nafikirin me îlaç bidin bela bisekine bela negirî bela barmiş neke bela êş neçê neke. Arî kesî ya jî gorî wê îlacê wê didin. Ya jî qabizik çêdibe Ka ev qabizik bo çi çêdibe ser wê em nafikirin hebê hinek bi hebe ne em vedixwin bo xweş derkeve ya jî derve de em lavman dike em lavman didin kî bo xweş boşaltin çêbe. Ama ka bo çi ev qabizik çêdibe ser nasekin ser nasekin. Ya jî mîgren ya jî wek mîgren fibromiyalji em bêkî heye ya serê de dêşî ya hede de dêşî ama ka bo çi ev êş heye em ser wê jî ser nasekinin. Em bêkî vê ilaca vexwe bila ew bisekine. Wî havî îro wextê te ev laşê xwe wek zarok ez dibînim, wek zarok dibînim. Zarok wextê digirê tu dirî balê ka bo çi digirî tu zê siwal dikî ne baş. Dibê ka tu bo çi digirî kardeşim yani soruna te çi ye, derdê te çi ye. Ya dibê ka diya min kure, ya dibê ka işte ez bi çi bûme ya jî ka soruna xwe bibêje. Piştî ev soruna wî tu çi dikî? Gor soruna wî tu çözüm didî. Ne baş. A rast a durust ew e. Ema tu bêjî na. Ev zarok e, ew çi fehm dike? Hewce neke ez gorî şexele wî ez hereket bikim û ez a wî nakim. Hat rûnê dewam bike, ez zanim kî tu ne birçî. Ya jî digirî te toxatek lê xistî, piştî toxatê jî sekinî. Ew jî çözüm bike. Çözüm ne baş ama çözüm bike. Laşê însan Car jera baş e mamoste. Tiştek nabe. Car jera baş e. Na na ne baş e. Her daîm ne baş e. Wek laşê me rê. Laşê me jî wextê te va îlacê te dibijî jî poşetkî ve îlac vedixwî. Wextê te ev îlaca sorun ka bo çi çêbî ev sebebê wê çi ne tu wan fehm nekî û tu gorî wan çözüm sunmuş nekî û tu wê susturmuş bikî wek wî zaroka ye. Mamoste ev na dikarin ev derman hemû biterkînin? Belê Yani gelek han hele mezinê me em dîvînin han poşet poşet ev dermana ê ku meriv dîvîne yani bi rastî meriv xemgîn dibe yani. Tamam ev mümkün ama ev jî şartê wê hene şartê wê hene. Çawa tu îro tu dirî berê mêj bikî şartê wê tu dîncî piştî wê dirî mêj bikî war. Yani îro ya jî tu bibî bêjî wela ez Müslüman im şartê wê ne war. Tu bi gel tu wa şartê bîncî tu wê şayê ve jî farzê wê ne tu dîncî tu bibî Müslüman ne war. Îro saliq jî bê şert nabe. Yani îro ez ê konfora xwe xera nakim. Konfora xwe cê xwe rûnê. Hereket bam tune hoca. Ez ê rojê saetkê bile ez nameşim. Ez hereket nakim. Av xoce wala mîda min pê rahatsiz dibe. Ez avê hez nakim. Ez çay hez dikim. Ez kola hez dikim. Ez nîzam çi hez dikim. Ez wiya jî değiştirmiş nakim. Xwarin jî tiştê abû cû pir kêfan pir xweş jê tê. Doner mesela ez pir jê hez dikim. Tiştê yağlî qizartme hele ez pir jê hez dikim. Û tu wê jî dewam bikî. Û sonra jî qabizlixa te heye ser wê jî tu nasekinî. Êşa te heye tu ser wê jî nasekinî. Yani tiştê ema ne baş heye ba te hene û tu vana giştika değişmiş nakî. Te werî ba doktor, doktor ka şimir îlacek bidime bela ew jî wek sihirlî be. Bela ez ê bim sağlıklı. Ev tişkî wer tune. Ev e hayal ürünü. Hem tenduristiyê min bira baş be, hem zeîf bim, neyse hem kîlo bidim, hem gelekî jî genc bim, gelekî jî xurt bim. Belê. Evet. Ev ya însanê îro ne yazık ki topluma me de çiqas dixwazin ki zû û rehetî pere qezenmiş bike, aynı şekilde zû û rehetî û konfora xwe re neke ez dixwazim ki sağlıklı bim. Ev tiştekî wer ne mumkun e. Bila ewilî îro ê me guhdarî dikin nexweş kî hebe bila ewilî vê zanîbin. Salik gerek konfor xerab be. Konforê gerek tune be. Cê salik konfor tune yani ha. Konfora me heye o zaman salik tune. Wî havî ez dibim kî ewilî ewilî tê çi bikî xwana xwe be xwana xwe lêşmiş kî. Îro tu tiştê laşê te jê hez nake. Tu dewam bikî laşê te belî bir süre sonra ê tabii ki arıza bide. Îro herkes zane kî şekir jî tiştê ard jî îro arda îro na aberê ye. Çünkü ew qadîm Gelekî xerab bû. Genetîka ardê ê xerab bû day îro tune. Yani kahrayê pir kêm e, verîma wê kêm e. Îro kêzikê dikevin nav erde yapya wê xera dike. Ew jî mecbûr dike çi dire dire a tohuma Ne baş. A hazir dînekî bo verîma wê jî dibe, kare wê jî dibe. Ê ev jî tîcarî kagiya wî wer çê dike. Îro jî ew jî dike çi? Bo rêviyê me xira dike. Rêvî xira dike, îro xwana tu dixwî, vîtamînê tu dixwî nakeve nav laşê te. Cewî abî besleme pir muhîm e. Ev besleme gerek değişmiş be. Îro besleme jî ev jî wek îlaca pir muhîm e. Yani çi vedixwî çi venaxwî. Îro îro qerecerê wî em naxwazin bişixule em mekî karnebahar, brokolî, Sarmisak yanî pîvaz, sîr tu naxwî. Îro ê qerecerî em naxwazin bişixule. Hene ê nexweşî were? Hene. Îro nexweşî hene kî em dibîn kî rêviyê te îro mîkrobiyê ê ne baş zêde bûne gerek tu gerek tu şalgam venexwî, gerek tu mas venexwî, gerek tu kefîr venexwî, gerek tu turşî nexwî, gerek tiştê ê vane ê rêvî baş dikin tu îro gerek nexwî. Bo çi? Rêviyê te mîkrob zêde bûne Ê ne baş, tu vana bixwî, tê wana zêde bikî. Îca wîha wê xwana îro dibê turşû, turşû baş e, rast baş e. Ê canan xoca jê re bêje baş e, ez jî dibêjim baş e turşû, ema ji kêr baş e, kê ne baş e. Me got çi? Ewilî de me got nexweş tune, çi nexweşî tune, nexweş xwe heye. Wîha wê kîjan nexweşî re, kîjan xwarin baş e, ne baş e, ew ê doktor qerar bike, qerar bide. Doktor çi gorî çi qerar bide? Gorî nexweş ê pêr bişale, muayena wî bike, ê gorî wê qerar bide. Wîha wê Me got besleme muhîm ama besleme çi ê bixwe çi nexwe ew gerek doktor piştî muayene kirê qerar bide. Û a dudiya me got çi? Me got anî îro laşê te de bo îro erebe mesela erebe tu rabî tu dişixulînî erebe de çawa mazot hewce dike kî bo bişixule laşê me jî hinek vîtamîn vana şart in. Yani me got çi? Me got hinek D vîtamîn mesela bo başık sistemî bo başık sistemî jî pir muhîm e. D vîtamîn ne kêmî sedî be. Îro Covid jî ti kar giran derbas kê û kar ti nizanim en ufak mîkrop kî giran derbas kê û her hawî jî D vîtamîn lazim e. Bo astiya jî saxlambûya astiya jî D vîtamîn lazim e. Wî hebî D vîtamîn kêm e zêde bikî depo tije bikî. Îro Feritî me got Demîr deposî ne kêmî gerek sedî be. Ew jî 80 sed arasî be. Ê wextê Demîr kêm be nazar jî bîle. Yanî tiştê çavê ne baş jî bîle tu pê etkilemiş kî. Çun Demîr dibe ser Zirhekî. Tabî. Dibe tabî dibe zirh pir muhîm. Wî abî Demîrê îro ê pîreke pir kêm be enerjiya wî jî pir kêm e. Naxwaze şiyar be, naxwaze herî îş bike. Ara wî zilamê wî jî xira dibe, ara wî zarokê wî jî xira dibe, tahammula wî tişkî namîne. Bo psîkolojiya wî jî baş e. Mesela ana kî îro komik însan dirin antîdepresan vedixwin. Aslında soruna wan ê komik ez dinerim kî antîdepresan hewce nake aslında. Demirê wî tune yanê bêş Ferîtîn bêş ê. Ferîtîn bêş be kî ev zor rabe şiyar dibe, zor dibe dimeşe. Viya dermanê wî ne antîdepresanekî. Dermanê viya demîr e. Ê tabî kî her ê demîr her ê antîdepresan ve dixwe demîrê wan ne kêm e ama hinek wan hene kî ev jî heye. Wiha wî me got a mesela duye vîtamîn gerek optîmum bûn. Asya me got çi? Me got deriyê laşê me hene. Deriyê wa deriyê gerek vekirî bin. Ew deriya İşte gaz a diyafram nefesî deriyê ê duya me got çermê wî gerek xwêdan bike. Îro em asansor kulan bişikin, em erebê hedirê dirûn tên, meşembûn yani nîv saet ê dimeşe dibê wila ez nîv saetî meşîm heya heftakê qala wê dike. Yani îro meşandin gerek ne kêmî saet saatkê be. Divê nîv saet meşiya heftik dibêje ez meşiyam. 10000 gav me avêt. Yek jî mamoste gelek wek hevala me wek însanên me hene diçin salonê de an jî sporê de wek pilates wek yoga saetek du saet dikin paşê ji tên kartolê qelandî. Anha yani tiştê gelekî giran ser da dixwin. Ya mesela berê sed sal berê kalê me yaşliyê me dixwarin va tişta. Yani rûniştin rêvî şey rûn dixwarin ne wer? Belê. Ser nan rûn dixwine rûn dixwarin. Ama ew piştî wê rûna dişewitandin. Yani garê giran dikirin dişewitandin. Ama em naşewitîn. Tiştê em naşewitîn ji me dibe çi? Dibe bar. Barê giran dibe. Cewya bî tu karî tiştê te xwar û tu karî bikî xwêdan bikî performans haca bişkî û tu bişewitînî ne sorun. Tu rabe affedersin demir bixwî jî bile ne sorun. Tu rabûnê tu giya bixwî ne sorun. Tu çi bixwî ne sorun. Ama îro heyeta îro de dedim wek min got yani konfora me pir zêde bûye. Em pir nameşin, em pir hereket nakin, em pir tiştê em pir zû şiyar nabin. Em dereng şiya dibin. Wextê va tişta va yaşamtiya xwe de em va tişta van konfora de em deşmiş nekin tabii ki heyeta me zor dibe, nexweşî zêde dibin, sorun zêde dibin, çözüm jî pir hebikî dereng çêdibe ew çözüm. Îca wiha wê em dibin kî ewrê gerek tu bixwazî salik ew denga te çêbe, ew zîhinsel, rûsal, bedenen denga te çêbe, gerek tu wê konfora xwe derkevî. A ewlî ew e, em vê dixwazin. Heta nexweşî ê tê cem me, ewlî ez vê ji wan dibêjim. Îro tu hatî cem me, tu dixwazî îyileşmiş bî, ez jê sual dikim, bê erê xweş ez çawa naxwazim, em ev sorî ye, ez naxwazim, ez biçim ba te. Ez dibim kî her xwestin Carna ziman de ye, carna heqîten dil de tu dixwazî. Ez vê dixwazim bielmim. Ana kê tu dibê çi? Tu dibê ya Rebî ez ji te hez dikim. Ya Rebî ji te hez dikim ama piştî wê Rebî tu şey Xwedê hez nake tu bikî ev nabe hezkirin. Salik jî were ye. Salik tu dibê ji were ez dixwazim salik. Tu şey salikê hez nake tu bikî demek tu salik naxwazî. Rabî tu çixarê vexwî, rabî tu alkol vexwî, rabî tu şey nebaş bikî. Rabî tu rabî işte tişê pakêtemiş bixwî, rabî tu hereket tunebe, av venexwî. Ev dibe çi? Demekî salik dixwazim lafî lafta ye yani demekî ne özde naxwazî. Ceviya wî ez genelde anlaşma dikim, sözleşme dikim nexweşa. Ez dikim kardeşim em were em mute sözleşme bikin nav xwe de. Em aqîtê me çekin. Ew aqîta xwe tu sadık bînî em ê dewam bikin rêya xwe. Çünkü ez ser rehberlikê tê bikim. Ez wiya bî ez wan nexweşa rabim dikim rê de. Û komik cara jî ê wê rêya dimeşin çözümik pir xweş dibînin. Ew poşeta îlaca berdin bê wan wê rêya dimeşin. Şikir Xwedê re mamoste. Mamoste aliyê elîmînasyonê de çi difikirî? Ez elîmînasyon dikim ama berê elîmînasyon gerek me gotibe gerek rêyê te vekirî bin. Çünkü elîmînasyon de çi çê bitanî enekê ne sadece ne elîmînasyon dikim ez GEPS jî dikim, ez ketojenik jî dikim, ez elîmînasyon jî dikim, ez SIBO jî dikim, dîsbiyoz diyetê ez wê jî dikim, fermente mesela antioksidan Detoks heye mesela. Yani kî hewcedarê çi be? Ez gorî wê qerar didim. Ama elîmînasyon jî wextê ez bikim jî ana wek vî havî bifikir. Xanî te heye ew xanî te nêzîkî deh sala tu derbasî wê xaniya nebûyî. Ew xanî jî her derê wê toz, her derê wê gemarê ve toz çêbûye. Wextê ew toza Tu derî veke tu derbasî hundir bû toz tu dibînî ama cê xwe sekiniye. Ne war? Belê. Ha. Wextê te ew hundir geriya ew toz cê xwe sekiniye ne sorun ji ter. Ama tu rabî tu paqij bikî ew çawa dibe? Ew paqijbûnê ew toz radibe hewa hapşirmiş tê bî tê bî. Belê wek alerjî. Tê pê rahatsiz bî çavê te xweş nabînî heta dibe toz. Eynî elîmînasyon diyetî jî, elîmînasyon diyetî jî wek wê oda ewa gemar çawa tu paqij dikî her der wa Hev re radibe. Radibe. Eynî laşê te jî wer dibe. Ez elîmînasyon diyetî ez berê nexweş hazirlamiş dikim. Ez belkî iyileşme krîzê ye. Navê wê Dioff sendromû ye navê wê. Ez dibim kî berê elîmînasyon diyetî min e gelek deriyê te vekirî bin. Yanî te hundir paqij kir ama Gîder kapalî. Ma dibe? Nabe. Yani kabızlık ba te be. Trabi eliminasyon dedi ki ma dürüst de. Na. Na. Gerek kabızlık tine be avli. Yani tu dibêjî her şert bira amade bin. Lê serî da jî meriv zihnê xwe da yani fikra xwe da jî hazir be. Eva tişteke her gelekî dijwar e yani min 40 roj eliminasyon kir bê gluten, bê şekir, bê qatix, bê penîr. Yanî merivî gavî divê ma ez çi bixwim yanî çima? Nesa mamoste. Hinek jî seçenek pir in aslında. Pir in. Seçenek pir in. Mamoste nava malê de bî seçenek pir in. Mine ana. Devra de ji salete pêşvetir tiştek tune ye mamoste. Nava her tiştî de ar heye. Na na. Îro kultura me toplum olarak kultura me de me pir tiştê yanlış mesandiye. Aslında berê sed sal berê, 150 sal berê alê Osmanlı minerî mutfağa wan minerî, mutfağa wan ne weke a îro ye. A îro de a îro de mesela pir kısıtlanmış bûye, pir daralmış bûye besleme û tiştê ê hazir, tiştê ewa pratîk ketî heyata me de, tiştê pratîk û vana jî komik wan jî hundirê wan de şekir heye û hevîr heye. Ama Osmanlı minerê, besleme mutfağı minerê vana pir kêm in, pir pir kêm in. Wî havî aslında komik de diyet ve komik aslında besleme tavsiye me pir zêde hene. Wî havî aslında konfor xera nabe wî havî. Sadece besleme de hinek alışkanlığı me ne, bağımlılığı me ne mesela. Hevîr mesela bağımlılık çêdike. Şekir bağımlılık çêdike. Maşallah mamoste tu xelqê Mêrdînê ye ez ji xelqê Vanê me. Nefsa taşteyê me mitfaxê ve işte çi çi xarin û vexartin divêjî aliyê me de Rojhilatê Navîn nefsa ev mitfaxên herî dewlemend ne li vir e mamoste. Anha em îro bêjin em gluten kêm bikin piştî mehekê tu çî köfte nexwî nabe. Nefsa içli köfte evna ne nexwî nabe. Mamoste evna yanî mitbaxê me ji tewan xwarinên gelerî gelekî baş in. Lê em hîmî em nebûne ku însanên Akdenîz aliyê hanî Behra Spî. Em li vir de najîn wek Îtalyan. Mitbaxê me jî wisa nîne yanî ji ber vê yekê em gelekî bi rastî min re zor tê mamoste. Wek min jî bi hezaran însan heye hazir bêjim. Viya wê ez bêjim anakê îro bela tüketiyam tüketîma me besemê de pir xerab bûye hinek rahatsizlığê me çêbûye. Wextê îro nexweş pê cem me ya jî însanek were ba cem me bêje ki wele ba me ez xwe wextê ez tiştê hevîr dixwim şikinik çênabe. Stres bê wextê şiyar bim zikê min çawa be berê êvarê jî aynî ye hiç şikinik çênabe. Destmêja mezin bêhna xweş jê tê bêhnek wa pir giran nayê. Rojê du car pir heda dikevim. Qabzik bam çênabe. Destpêza biçûk te xwarin tune ya jî ser avê ya jî labo ya pişmiş nabe. Yani va tiştê xweş qala va tiştê xweş bike ez dibim kî tamam tu hewce nake tu elîmînasyon diyetî bikî hewce nake tu va diyeta bikî dewam bike sadece hinek tiştê tavsiye me ne hinek gorî kan tahlîla wî tavsiye me ne. Belê. Ya hewce nake ya jî îro ya wextê yek bê cem me ya tu nêbinerî xwe bavî mîgrene ye. Ba wî tansiyon heye, ba wî şekir heye û ba wî kîlo zêde heye. Ena va nexweşî cem wî hebin û ba wî alerjî heye. Ba wextê ba wî wana hebin. Tu bo van çûzmîş kî hewce bike va diyete bo sağlığa wî wextê wana hewce bike gerek bike. Ez bo wana dibêjim. Ez bo normal sağlıklı êkî sağlıklı ez nabêjim kî va tişta şata. Yosa û bir de ev nexweşî heyat derbas be ev diyet lazim e. Yosa ne ömür boyu yani insan çi ditirse zanî insan dibe kî sanki va diyeta ez ê ömür boyu zî bikim heyata xwe de ez artık çî köfte naxwim ez artık baklava naxwim ez artık işte Kızartma naxwim ev tişkî dibe jêr bin zor ama tişê ez dibêm aslında heya nexweşî derbas dibe heya ew denga laşê te bê cî heya wê çaye ev muhletike ev sûreyike û bo wê jî eva şerta lazim in. Yani em ji xwe jiyana me herî bin stresê de mamoste êdî zemanê me de ev çaxê de talûkeke herî mezin stres e. Ne wisa? Qet streseke te tune be tu cikî de herî cikî din dîsa ser trafîkê de însanên gelekî sînirli bêjim yanî gelekî hêrs dibin. Yanî her alî de zar xwî kirin mezin kirin nava jiyanê de gelek tişt hene ne wisa yanî stres hele gelekî me aciz jî dike. Ji ber vê yekê mamoste ev barê giran ji milê me de gelekî aliyê jina de bi rastî pir zêde dipirsim. Wek fîbromiyajî mamoste digre her derê me eva çawa be eva ji bo çi yani em ji bi vî avayê sûlik bavêjin hacamat bikin çi bikin tam magnezyum jî çi qasî meriv bixwe dîsa jî têrê nake. Çawa be mamoste te got niha demek tişteke muhîm e. Alakê fîbromiyajî fîbromiyajî tahlîla dinerî temîz. Dor. Tu dirî doktor doktor muayene dike temîz. Dibekî psîkolojîk ne weşe wer dibêjin. Komik cara wer dibêjin ama ne psîkolojîk be. Yani psîkolojîk tarafı ya be ew yek e. Ama deh tiştê din ê tiştê din cê ye. Îro ê fibromiyajî ez dinerim ki rêviya wan xirab ye. Yani bağırsak flora wan xirab ye. Kesinlikle xirab ye. Çıka bêje wala xoca ez roja du cara jî derdikevim destpêza mezin jî ew ne ölçütük ölçütük tenê ye. Ew ölçütük yeka mühim e. Yek tenê ye. Ama Me gotin çi? Kıvama wê, rengê wê, bêhna wê, labo yapışmış be yapışmış be ser avê disekine, berê sîfon pêlekê evana gişik özelliğe wê ne. Yani ev pir mühim in. Xwêdana te, xwêdana te bên derdikeve, xwêdana te leke dibîne, leke nabîne. Destmêja biçûk işte rengê pir rengê wê çawa ye, küpük derdikeve dernakeve. Kesî kesîk tê ya so derdikeve dişewite vana giştik ew deriyê te de ka çiqas sorun heye ji me dibe tarîf. Wextê va derê te sorun hebe gerek em vana çözmüş bikin. Û ê fîbromiyaj de va deriya de sorun heye. %99 %99 va dere sorun heye. Ya min qet ha nefikirî Belê heye wî avê ev ewilî. Û a du yeşter bêjim Cê ew tetik noxta ê fîbromiyalji tetik noxta de birîkintî hene. Birîkintiyê çi ne? Birîkintiyê toksînê ye. Toksîn wê dira alarm dide. Dibe vê dira agir heye, vê dira sorun heye. Hacamat tabii ki çözüm e, çözüm e. Akupunktur çözüm e, çözüm e tabii ki. Ya jî nöral terapi çözüm e. Ez wê jî dikim, ez proloterapi jî dikim. Ez komik tedavi dikim. Vana gişî dibin çözüm ama vê dira bo kê kişan çözüm Ew dîsa kişeyê özel çêdibe. Yanê min got çi nexweşî tune nexweş heye. Fîbromiyajî nexweşiyek e ama her nexweşiyê ez eynî îlaç, eynî tedavî, eynî rê nameşim. Mamoste ça her kes insaneke ne wisa sereke belê. Parmak izi çawa farklı be, tedaviya insan jî gelek farklı be. Tabii. Lema mamoste vî gavî hin insan dibêje min ev derman xwar, eva min re gelekî baş hat tu jî eva. Na nabe ev ne dirust e. Çünkü ê te Ti parmaqê zêde çawa faxlî be êwî jî faxlî ye. Ew îlaç ew îlaç hevdûr belkî nebe. Belkî zerar bide wî. Heta komik îlaç em niyaz dikin mesela berê niha 10 sal berê ez Mêrdînî Nusêbîn bûm. Hûn zanin navê penîsîlîn heye. Îlaç penîsîlîn. Tişkî gelekî giran e antibiyotîk. Giran e îlaç giran e antibiyotîk giran e ama ew wextê qirka te nexweşî heye navê em dibên krîptîk tonsîlît beta mesela hebe. Bê wê jî dereng derbas dibe ya zor derbas dibe û bir de pir qirqete değişî nikarî tişkî daqurtînê pir değişî avê bile nikarî vexwî. Bo wê ew penîsilîn lazim e. Em çi dikin doktorê vîya wî axtê em bibînin. Em wê penîsîlînê hez dikin. Ê belkî ew penîsîlîn ji te alerjî bike, ji te alerjî neke testa wê heye, tune ye. Hebe jî piştî hefteyek din çê bike nebediye. Me test kir, wela bo te ne sorun. Ama piştî mehek din karibe sorun. Ya wê em texmîn nakin ji kê bê sorun nebe sorun. Jixwe penîsîlîn jî nikarin her kesî re bikin yani ne wisa me. Nikarin ama yeke 21 salî keçik hatiye hevalek me yaz kir. Piştî yaz kir çi bû? Keçik alerjî piştî wê qirka wê qepat bû wefat kir. Tevdê wê derzîk ama ew alerjiya wê kî texmîn bike kes texmîn nake. Tevdê acil xira kirin miletê me sax be. Sankî guneh gunehê acilê bû ya jî êçkê bû na. Ê kê bû ê keçikê bû. Keçik zaten binya wê alerjiya wê hundir wexta gemar bû kî tahammula wê wê antibiyotîka nemabû. Tahammul bela nemabû hemen direkt laşê wê tepkî zêde da. Çünkü alerji ez wer dibînim. Yani alerji laşê te artık tahammül namîne ki tu yabancıya tepkî zêde zêde dide. Bela çi undur je bûye cê avitin jî qepalî bûye. Wiha wê em komik îlaca wextê em niyaz dikin belî nabe kê çi tepkî bide, belî nabe kê çi jêr baş be baş nebe. Wiha wê em berê ewilî analîza wî dikin. Berê em jê fehm dikin û gorî wê jî em muane wî dikin û gorî şikayetê wî, gorî duruma wê em wa îlacê wî yaz dikin. Wele mamoste yanî te îro hişmejiyê me wisa vekir ez bawer dikim temaşevanên me jî gelekî hevna jî anha yanî hin tişta gelekî difikirin. Anha ez bawer dikim evna jî jiyana xwe da xarin û vexartinên xwe jî biguherînin. Anha em birayê me delal bira me re kilamekî bêje. Paşê mamoste gelekî pirs heye. Ser çava. De çêkin çêkin lê dînê bi qebro ka çêkin rebenê De çêkin çêkin lê dînê bi qebro ka çêkin Kirasê bi gewrê bi torînê bi belgê gulêkin rebenê Kirasê gewrê bi narînê belgê gulêkin Gula me bi torîna bi gulan ji Amediyê birêkin rebenê Gula me bi ciwan narînê bi Şengalê birêkin Serê cîranê qurban yarêkin rebenê Serê filan kes û filan kes qurban yarêkin. Qebroka çêkin lê dînê bi gulên bihara bi rebenê Qebroka çêkin lê dînê bi gulên bihara Kirasê gewrê Gulên yarêkên rebenê Kirasê bi gewrê bi narînê Gulên hinara Ez ê bi ramûsê bi lêdînê bi qulpên guhara bi rebenê Ez ê bi ramûsê bi lêdînê bi qulpê guhara. Qebroka çêkin lê dînê gulê bahtîna bi rebenê Qebroka çêkin lê dînê bi gulê bahtînan. Kirasê bi gewrê bi torînê ji Amediyê bînin rebenê Kirasê bi gewrê bi narînê Şengalê bînin. Ez ê bera Mûsê milê înê bi qulpê guharan razanê Ez ê bera Mûsê milê dînê bi qulpê guharan. Ya çima xelas bû ya gelekî xweş bû. Ne saetî mamoste çax xwe ve te çima sa zû xelas kir. Gelek baş bû. Spas. Gelek sax bî inşallah. Mamoste hin peyam hatine ji bo nexweşî gelekî tişta dipirsin. Xwişkeke me jî Almanyayê de nivîsiye gotiye diya min de jî gotiye huzursuz bacak sendromu hene ev na. Çok êvan nerehetin êvarî jî nikarin razên. Ji ber vê yekê mamoste van re çi şîret dikî ji kerema xwe? Anakî berê niha Osmanlı zamanê Türkiye bû, sürgüne bû. Belê. Xwe bihîstiye sürgün. Digotin me me fîzana sürgün. Ha belê. Vî amîra vî çika fîzan kure Belê. Jorê Afrikayê. Belê. Cikî dûr û çöl e. Millet wê re bo yani undurê çem ha dimir. Yani wê re yaşam pir kêm e. Aynı tiş laşê me jî wer bifikire. Nigê insan dervê insan e, dûrê insan e. Bo çi wê re xwîn nare wir, bo çi wê re dêşî, bo çi wê re huzursuz e. Demek ki wê re nek Toksînê me zêde çûye wir. Tiştên ne baş pir zêde çûye wir. Wir birikmiş bûye. Hata gut hasarê we bihîstîne gut. Belê. Ew çi ye? Ji bo goşt zêdetir zêde dixwin. Zêde zêde goşt dixwin. Ew uric asîtê ye. Ez isa dizanim. Yani gamariya goşt Belê. zêde dibe. Ew gomarê goşî dire en tepe tilîkete a awilî û jorê wê. Belê. Dire tam serê tilî min. Serê tilîkê. Bo çi mantiq çi ye dire mantiq vücut dibekî tiştê ne baş heya destê me ez dûr bikim. Dûr bikim. Mejî be jêr dibe pir sorun. Alîqa be jêr be pir sorun. Yew ya wê a awil mantiq çi ye? Wan dira sorun hebe demekî wê dira Laşê wî însanî de altilima wî qepalî ye. Demekî rêviyê wî xweş naşixule. A ewil îşte bêjim. A duya bêjim xwêdan nake ew nexweş. Deriyê çermê wî zuwa ye demekî. Gerek her hemam û keselemîş bibe. Û a siya ew av pir venaxwe. Ez te dibêjim a siya jî ew e. Û a çare jî kare me got çi? Hundirê însan şelason heye. Gerek paqijbûn çêbe çêbike. Û a pênca jî ev jî heye ê vana ev xusûsûs bacak. Vana pir difikirin. Kengî difikirin? Îvarê berê rakevin. Du saeta sê saeta difikirin. Çi difikirin? İşte ka ev deyn çawa çêbe, ka ev sorun çawa çêbe, ka ev bûka min ka ez ê çawa bikim, ka ez ê vêya çawa bikim. Ser wê difikire, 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 difikire. Ew xwîn giştik dire vir dire. Xwîn wextê dire vir, vir xwîn pir kêm dire wir. Ew dira jî dîsa cê xwîn nere wir, can nere wir. Cê can nere wir, E tabi bêşî wê dire sorun çêbe, sıkıntı çêbe. Wî habî ev stresa wî jî gerek yönetmiş bike. Stres bo yönetmiş bike ez genelde aromatik yağ tavsiye dikim. Lavanta yağı mesela be hem xewa wî xweş bê çünkü ê vana kom bika ew işte bêjim yani dereng radikevin, nikarin rakevin, pir difikirin. Lavanta yağı ê damlakê ser balîfa xwe ê damlamiş bike hem hebekî bêhna wî derkeve hem ê xewa wî bê Ev huzursuz bacak, ev sornik Ê ku derbas bû. insan jî bîna lavantaya hez nake yê çawa be? Tişkî din. Kare belê. Kare greyfurt ya damlatmış ke. Greyfurt ya hem kaygı jî azaltmış ke. Kaygı azaltıcı özelliği wê heye. Kaygı azaltıcı özelliği wê heye. Bir de aynı zamanda ew jî rahatlatıcı özelliği wê heye. Ew jî nebû paçul ya jî ya wê baş e. Ev jî bêna Frances ya heye mesela. Özellikle travma wî jî hebe. Hebekî travma mrama jî bavê hebe. Ew ya jî dibe. Damla bikişî berfa bike ya jî ber biyê bölgesî hundirê pozê xwe hebikî pê bide bes e. Wana jî naxwaze ya jî naxwaze hinek çayê me ne navê wê çi ye işte kedîotî. Kedîotu kaygı, stres pir kêm dige. Ruhsal dinginlik sağlamış dike. Melisa Ez jî papatya Malîsa Melîsa Palata jî rahat diçe Lê ya din min qe nebîstibû mamoste kedî otu. Sarı kantaron. Tabii sarı kantaron. Sarı kantaron ji bo mamoste hin yara falan çêdibin ji bo. Bo yara jî baş e. Başbûna van zêde. Bo antidepresan olarak jî ez kullandırmış kim. Sarı kantaron kapsülleri ve kapsülü ve ne. Heyana belkî nêzîkî 20 nexweşî antidepresan piştî antidepresan sadece sarı kantaron kapsül devam kiriye. Pir xweş heya niha dewam dikin. Şikir Xwedê re ya. Mamoste Xwedê hejmara wek te doktoran zêde bike yanî eva tişkî gelekî muhîm e. Ne wisa yanî van rojana de ji bo çi vê rojkê kurê heval hevala min rê de diçû nişkêva ket. Mezin e yanî maşallah 25 salî ye. Ça ket anha yanî ez doktorê me re ji gelekî rêz û hurmetê xwe dişînim ji ber vê yekê nîne yanî ev gotinê min. Ketiye dibêjin ek emelet be. Keştî heye na, derketin heye na. Dokuz edelenmesi wek isa bêjim. Emelet. Yani ji bo her tiştî hemen emelet bibin. Eva çend sal eva 5 sal berê kurê min ji meytevê da tev hevalê xwe dileyîst. Kurê min mezin jî ketibû. Min bir atel lê da. Got em ê du cî de emelet bikin. Yani ji bo her tiştî çima doktorê me ji bo bêlfitixi, ji bo her tiştî hemen çare wek emelet e yanî. Çoka te dêşe a divê bêlfitixa te heye em ê te emelet bikin. Mamoste eva çima wisa? Yanî doktorê me jî nexweşxaneyê me jî îdî her tişt bû yanî wek kaygiyê tîcarî yanî. Kî hatiye îdî em eva bigirin ne wisa? Anakî televizyona TRT wiya em naxwazin pir zêde ez bavêjim. Belê. Me em mecbûr in mamoste yanî. Ser xusûskê bisekinim. Tiştê tehlikelî em nibêjin ema ez min baş hekîmtî kir. Berê çend sal berê 2013 2019ê ez baş hekîmê ê Mêrdîn bûm. Ez wextê wê de rabûm arekê de hebikî şikayet zêde hatin cem me. Hebikî îhale mîhale tişt de şikayet hatin. Ne êse welhasil nakim ayrıntıya. Belê mamoste qet neke. Piştî wê me lê nertim kî me nertim kî gotim wala ameliyat viya wî vê de zêde ye. Min suala wê kir çika wê kir nertim kî yanî ka zêde min derim nertim kî ameliyatek xwe zêde çêkirine. Piştî min sual kir bo çûn qisa ameliyat dikin nertim kî hebikî tîcarî qagiyê wan ne. Carna tabii ki ev ê hebikî rêya wê deriyê wê bakanlık sistema bakanlıkê vekir. Çünkü bakanlık îro dibe kî doktor çiqas ameliyat bike ez ê wisa jêr done sermaye bidim wî. Done sermaye bidim. Done sermaye çi ye? Pere ye. Îro tabii ki yani doktor kare hinek tişta ameliyat jî bike kare ameliyat neke jî hebikî arada ne mesela. Ê bê ameliyat zaten nikare bike yani suç e zaten. Ama ê arada kare bê ameliyat jî devam bike. Ama Dibê kardeşim zaten vê dera arada de ye. Ê zaten ez bikim jî ne suç e. Ê ez bikim dibê. Yani wê dera kare qenaata xwe bêje wila bê ameliyat devam bikim. Nake. Kom cere çünkü hebekî ticarî hinek doktorê min difikirin. A ewlê ew. A dudiya jî îro her ameliyat özel hastane ya jî êdin de mesela ji wan dibe çi dibe pere. Yani cihaz kullanmış dikin, malzeme kullanmış dikin. Ê vê ya difikirin hene hene. Ew jî dibe çözümük û a çara jî hinek doktorê me ne yazık ki va tiştê ez dibêjim nîzanin. Dûr dûr mesela akupunktur îro komik kemîk salê bo estî hevdû bigirin akupunktur pir tişkî wa xweş çêdike vî hawî û mesela hinek îlac jî hene mesela hinek îlacê me hene bitkîsel îlacê me hene. Ew jî bo wê ewî pir xweş in mesela. Mesela bro malî mesela ey bitkî ke undurê me re rêviyê me re pir xweş paqij dike mesela û anî zaman undurê wê madek heye astî xweş hevdû digire. İşte va tişta hene ama hinek doktor vana nîzanin vana dûr mesela. Ya jî mesela ozon terapî mesela. Ozon terapî îro me ez mesela Komik ê estiyê wan şikestî bin, ê bax baxê wan ne tam yirtix. Mesela ana ev bax bê örnek verim seqet bû vê de qetiya ev baxê wî bila vir qetiya ê bê ser vê dira. Çünkü vir de heya vir digire ev bax. Ê vir qetiya gişî qetiya hat ser vir ê gelkî vê bigirî bînî ser vir û vir bidurî. Ev ê ameliyat lazim e ema wextênek qismî hebikî qetiya ye hebikî qetiya ye. Ma hîn vir xwe digire. Çi lazim e vir? Hebekî çimento lazim e. Di çimento vê dera birişînî bo xweş ev vê dera bigire. Yani wek yapıştırıcı. Ê wa malzemeyê me ana îro heye heye. Navê wê çi ye? Proloterapi heye. Navê wê çi ye? İşte kök hücre. Navê wê çi ye? İşte akupunktur. Vêya kare bike. Ca dibê çi? Dibê na ez ê vir jêkim û ez ê vê dera bidirim. Hewce dike jê bikî? Na. Ama bela va tiştê din nîzanin. Hinek wan jî were nîzanin. Dibe ameliyat. Cewî avê vê dera komik sorun alevîya wî heye. Ev sorun belkî ne îro belkî 10 salê din ev sorunê komik em ê atat pişkin. Çünkü berê 5 sal berê vana pir kêm bûn. Va tiştê em dibên pir kêm bûn. Ma îsal 5 sal özellikle piştî pandemî heke şiyar bû. Ya kardeşim yani ev D vîtamînê ez bikim set demekî nexweşiya Covidê ez pir rehet atat pişkim. Belê. Heke sêdê divê fikirî. Belê. Heke nertikî ya arkadaş va îlaca ez vedikim wa daha bêtir giran dibim. Gurçikê min îflas kir, çikê min îflas kir. Millet kap krîzîkî derbas kir. O zaman va îlaca demek ki ne çıkış e. Tek başına herkes sual kir. He demek ez hinek propolis lazim ê. Ez hinek ekînezya, hinek işte tiştê bağışık sistemê xwe bo derbas be koersetin. Ji bo piştgirî bidin. Ha, o hebekî bağışıka xwe desteklemiş ki minik va tişta takviye lazim ê. Demek ki vana jî dibin. Çünkü vana hep tecrübe kirin vî havî. Piştî pandemiyê vî havî alê sağlık de insanê me hebekî tişta xweş araştırmış kir. Hebekî uyanmış bû. Belkî tiştekî din jî, hewak din jî hebekî din uyanmış bin. Ev tiştê dibêjî kêm bin. Kêm bin. Mamoste zivistan hat hin dê û pîrekê me pîrekê me dest nigê van gelekî sar dibe dikişe. Laşê van hinek germ e ama destê van nigê van an jî dikevin bin orxanê nîvînê de jî çiqasî jî ek dîsa jî sar dicemidin yanî. Eyarê wan xûna van jî ez bêjim hanî belkî eyar daye lê çima ev nasa ama hele zivistan nayê ev nasa dicemidin mamoste ji bo çi? Bo çi? A ewlî me ana min berê namî ji we got. Min got çi? Min got anekê tiştê em dixwin bikere anekê erd mesela ji te bêjim. Berê niha me erd de verîma erd pir zêde bû. Yani hundirê axê de demir hebû, hundirê axê de çingo hebû, hundirê axê de vîtamîn hebûn, hemû tişt hebûn. Û û çawa çêdibû ew vîtamîn, ew şey ew giya, ew meyve, ew sebze çawa çêdibûn? Hêdî hêdî, hêdî hêdî, şiwe şiwe çêdibûn. Îro em xormana didin wan bila zû mezin bin, bila verîma wan zêde bin. Bila yekê çêbe bila deh çêbin. Bila deh çêbe bila sed çêbe. Ji vîya wê ew ax Vîtamînê wê pir zû kêm dibin. Mamoste konvansiyonel tarim dibêjin da hilberîn. Belê. Eva gelekî yanî hem jiyana me jî xera kir hem fikr û ramanê me jî cikî da hanî hem aliyê streç jî tev hev bû. Nirxên man nema. Mamoste mesela îro maydanozek an jî nanek an jî tamatê salatalıqek tu dixwî lê Nirxê van tune yanî bêsîn değerî na sifir. Tiştek tune. Aynen were îro mesela mirîşk berê niha mirîşk diya me wextê mirîşk çêdikir heya sal û nifkê du sala digotin sakin sakin ev mirîşke heya neme du salî em şerjê nakin. Belê. Îro em komik çiftî em zanîn kî 28 roja 28 roja hevalê min tesîsa wî heye 28 roja şerjê dike mirîşkê dixe pêşa me dibekî werin bixwin. Ew mirîş ew 28 roja Çawa ew estiyê wê ket vîtamîn dê, çawa ew goştê wê, hundirê wê vîtamînê wê zêde bûn, ne mumkun e. Ê pekî ew mirîşka 28 roja çiqas ji te re fedê bide te? Heta birex feyde ê zirar bide te. Cewîya wê ewilê ev tarim û heywancilik üretîma me de sorunek pir mezin heye. A ewilê ew. A duduya çi heye? Rêviyê me hingî em antibiyotîk dixwin ne rêviyê me de komik mîkrobê ê baş jî hene. Çi dike ew mîkrobê baş? Ew tiştê me xwar, goştê me xwar, alî me hûr dike, bo hazir dike, bo têke nav xwîna me. Ya baş jî xera dike, ne wisa? Ya baş jî xera dike. Ya ê ku vücuta te Flora em bêjin ki ila îro ki em rêvî, bo rêvî em nekî ikincî, mêjê duduya em dibêjin, mêjê duduya. Mêjê duduya de boşu boşuna vê lafa neda, vê peyva nedane. Mêjê dudu çi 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 manî zanî? Her tişt wê dire ye. Qarar marar her tişt wê dire ye. Aslında mêjî ne ev e, mêjî aslında a vir e. Çunkî wextê vir baş be 70% serotonîn dibêjin bo tu kêfxweş bî ev hormon vir peyde dibe. Sedî not bo tu tişta keşf etmişkî, bo tişta tu bixwînî, bo tişta tu herî bikî yanî haz ve keşfetme dürtüsü ev dopamîn de heye. Ew jî sedî not Ev dera dibêje çi dike. Mamoste ji bo roviyê ji bo sîndirîm sîstemî dibêjin ya zêhnê duyem. İşte min ya. Ne wisa mamoste mejiyê dudu belê. Ev hew ev peyv ne wa tişkî wa biçûk e. Tiştê em dixwin jî bo têkeve nav xwîna me jî ew rêvî pir muhîm e. Ji ew rêvî ba her kesî ne gote xweş naşixule. Bazê hinka atik xerab ye bûye depresyon. Aslında depresyon kur de ye, depresyon vir de ye. Em ku digerin, em vir digerin. Em vir tişkî dibînin, em tişkî nabînin. Em îlaca didin, didin, vir hîn sorun devam dike. Bo çi? Sorun çünkü vir de ye. Ya jî me got ya ana berê nam işte me got, me got çi? Nexweşek hat cem me, min jêr çi yaz kir? Min jêr demir yaz kir. Demirê çünkü pêc bû. Demir hebik bû 60, depresyon ilacı berde, nima vexwar besî bû. Bela çi? E çünkü demirê wî tune, enerjiya wî tune, hayata wî, kêfa wî tune. Çünkü depresyon bo tu bê depresyon kan tahlîl xuya nake. Tahlîl xuya nake. Bo tu bê depresyon jê sual dikî zanî ka cinseliya te çawa ye? E hoca la cinselik tune. Ka tu xwarin dixwî kêf digirî kêfa te heye? Na. Tu şiyar bî xweş? Na, şiyar nabim, ez pir radikevim. E bela çi? Vana kişi bela çi? Enerjî tune. Enerjî bo çi tune? Ê demir tine, demir tine be oksîjen tine, enerjî tine. Ma demirê wî cî be va tiştekî şik ê derbas bin. Depresyon jî û demir eksikliği sorun çi ye? Eynî ne. Mamoste Quranê Kerîmê de yani Quranê Pîrozê de ji ev vîtamîn alê demîr yani derveyê dinyayê de tê Xwedê Tealayê mezin haniye Sûreyê Hadîdê de dînivîse. Yani gelekî ev Xwedê Tealayê mezin jî ser demîrê disekine yani hes. Ji ber vê yekê yani hûn ji ça dibêjin ev ayet tê bil fikra min yani tişkî gelekî muhîm e yani hûn dibêjin. Ez dibêm çi anakê ne sadece ser beden salate ser enerjiya derve. Mesela ez naxwazim anakê ez ne xocê ê alê çikê min de. Na estağfurullah mamoste em jî hûn ça dixwînin em jî issa dixwînin. Ji bo însanên me xwendekar hez dikin yani hetî mirinê em. Îro enerjiya te bo xwe re nebe yani ew cîsmê ê çunku alema ne a însane tenê virê alemê din jî hene ew alemê din jî bo neyên ser te ser te sorun derekeve demirê te ji te be kalkan wî bî demirê te gerek zêde be ne kêmî 80 be demir bo pîreka jî wextê demir kêm be ev destê te xwîn nayê ser çunku me got çi me got laşê te pir aqilî ye laşê me pir aqilî ye difikire dibe ki ana mejî xwîn daha mühimtir e. Kalp xwîn daha bêtir e. İç organê te daha mühim e. Ew der hayatî ye. Mamoste tu tişkî wisa dibêjî yanî em însan gelekî aciz in. Yanî em xwe nas nakin. Ne wisa em xwe nizanin. Xwedê Tealayê mezin yanî em ê ku ev xeber dide ez im lê ez laşê xwe nizanim fabrîqeyeke wisa hindir de dixebite em haj tinenin hay tinenin yani em çiqas şikirdarê Xwedê Tealayê mezin bibin em dîsa nikarin bidin yani. Bir de laşê me pir wa tiştê biçûk de me xwe îfade dike aslında xwe bi îfade dike û Xwedê war kiriye ki pir wa sivik kiriye bo em jê fehm bikin. Pir sivik kiriye îşaretê wê pir zêde hene em wa îşaretê wan Em hişyar nabin. Hişyar nabin. Mesela me got çi? Me got destê te û nigê te dicemide. Belê. Bo çi? E xwîn nayê wir. Bo çi xwîn nayê wir? Demek te pir hereketsiz î. A ewlî. Sistemê dolaşimê de jî. Dolaşimê sorun heye. Dolaşim bo çi sorun heye? Demek ki demirê te kêm e. Demek ki vîtamînê te kêm e. Xwîn belav ya wî nayê ser wir. Dolaşim kêm e. Ya jî devîr dayîm Pir nabe. Bo çi? Belat pir hereketsizî. Ev ya dudya ye. Yani tiştê basît aslında em ser nas dikin. Em ser van nas dikin. Ka ser bela acaba ez kanser im. Acaba ez vê nexweşiya giran im. Ez vê nexweşiya giran im. Em ser vê difikirin. Van nexweşiya em digerin. Em çi doktor jî doktor gotiye wela tiştê din ne. Mamoste hin însan jî hene isa nexweşî hez dikin. Ema ê ku yekê halê te dipirse Qet navêje yanî şikir Xwedê re ez baş na divê ez dimrim ez gelek nexweş im tu nizanî aha ez dermanê xwe nîşanê te ne wisa mamoste hin însanê me jî nexweşî ji xwe hez dikin. Rast hez dikin min ana kê berê nav mişte çi goçim wextê nexweş tê dim cem ez bim kî ka tu dixwazî kî baş bibî divê ez pir dixwazim o zaman tu pir dixwazî ka ka tu hazir î vî îşî ez hazir im A sê jî ez a duya jî vê sorê sual dikim. Ka tu bo çi hatî cem me? Sorun çi ye? Dibe ki xoce ez nexweşim vî ya wî. Ez vê nexweşiya me, ez vê nexweşiya me. Navê nexweşiya jî girtiye. Wek navê xwe girtiye. Dibe ki wek ez çawa dibêjim ki ez navê min Memed e, navê min jî soy ismî jî Acû ye. Ez çawa wextê ez xwe ez xwe qala xwe bikim, ez va her duya tişta dibêjim. Ew jî nexweşiya wer sahîb sahiplenmiş bûye. Ev tiştek yanlış pir mezin. Nexweşî çiqas bikî aydî xwe, aydî xwe bibînî dûr dire, dûr zû nare. Mamosteya min mamoste ez gotina te pê şekir dibirim. Mamosteya min digot nevêjin mîgrenê min heye. Mîgrenê xwe yan jî nexweşiyê min heye. Eva nexin aydê xwe. Tabii. Mamoste. Çünkü tu tişkî. Rast divê yanî ev tu bin heşê xwe de dibêjî ev nexweşiyê min yanî wek. Îro belkî hezaran nexweş hatine cem me. Hezaran nexweş hatine cem me. Ez nexweş kişa nexweş ê baş be ne baş be ez çok ez piştî saetê du saet ez pêr biştalim ez fehm dikim. Çünkü nexweş wextê nexweşî girtibe û çikarê nexweşî pê re be çikare be. Çikar çi ye? Îro mesela Nexweşik ez ser bêjim, bo hûn fehm bikin. Pîrekek hat cem min, got xoce got destê min ê rastê pûç dibe. Got ez çûme ê Pûç? Yani diçe. Değişî û can ser tine, can tine. Ez nikarim tişkî bigirim. Tişkî ez digirim, destê min dikeve. Yani gucê wê tine. Êmûka MR heye, got erê MR heye, MR tişt derneketiye. Ez çûm işte komek doktorê fizîk tedavî, beyin cerrahîsî got tişt tune, nörolojî tişt tune. Dibe psîkolojîk. Neyse hat cem min ez pê şalîm piştî du sê saeta ez pê şalîm vê fam kir. Ev xwe swabê süreklî wê boş dibîne dibê her vê dire paqiş bike, her vê rake, her vê wa bike. Ew jî çıkış nabîne. Difikire çıkış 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 tine. Sonra qey cakê destê wî diêşî, piştî diêşî jî jê dibe sorun. Çünkü mejî dibe ki wila ev dest mejiyê wê jê dibêje. Ev dest heya ev hebe, heya ev dest hebe ev îş aliyê xewsom ê min bê alî me. Gerek ev dest neşixule wer difikire. Ev birînç altî dişixule. Dibe ki ev wextê dest neşixule wê çaxê îş jî ji min nayê. Barê xewsoma min jî nayê ser min. Wî wî difikire û heqeten jî sor neketiye. Ema ev nexweş ne hatiba cem e, yani ne cem jî tenê ne çi mana ev viya wê çözüma wê fam nekiri mana pişî 10 sal din 5 sal din ê vî desta ya mana kanser ya mana felç ya mana du çi din çünkü deriyê nexweşiya jî zîhnê me jî vedike yani tiştê tu bifikirî ya çi difikirî tu dibî ew yani tu bêjî wila ez yekî nebaşim Veya hezar carî bêje veya veya çend roja bêje tevî nebaş. Aliyê tasavvufê de sûfî wisa difikirin ya tiştê nebaş. Nafikirin. Tiştê belê. Qet evna nafikirin dibêje yanî eva naynin bil fikra xwe jî. Yanî nebêjin neynin bil fikra xwe jî mamoste. Kesinlikle îro îro topluma me însanê cem me nexweşî Wek ji wan dibe rant, wan dibe çikar. Yani mesela işte yeka dijî bêjim pîrekek zilamê wî jê ne baş bû. Hem hevalê wê ê din hebûn derve, hem işte dat malê lê dixist, işte zarê xwe nemiqete bû. Komik soruna wan hebû. Keçik işte ev Atık hengî xerabî fikirî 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 piştî wê bû kanser. Piştî bû kanser ise hat cem me xoca wila ev durum were û piştî wê me başlamış du meh sê meh tedaviya me devam kir. Piştî wê dertim kî çözüm pir kêm e yani pir em kêm dimeşin yani xêre boçim kêm dimeşin ev qas tedavî ev çi ev qas çözüm gerek hebikî meşendina xweş here. Heta arekî xweş çêbû yanî wa baş bû piştî wê dîsa xerab bû. Piştî wê min nerdim kî hebikî min ara wê mêrê sual kir gula xoca ara me mêrê baş e ana. Berê na hebikî ara me xerab bû ama dîsa baş bû. Çi bû wê çaxê min sual kir sual kir en son min vê fam kir. Pîrek dinerekî zilam berê nedihat malê piştî nexweş dibikeve kanser dikeve zilam tê malê. Berê zilam jê tiştê xweş jê nedigot piştî wî kanser zilam tiştê xweş jê dibêje. Berê niha pîrek tabi tabi pîrek mêrê wê ê derve hevalê wê dişaxilî bavê dişaxilî hiç qîmet nedayê değer nedayê. Yani wê dikir değersiz, kıymetsiz. Zaten duygu, değersiz duygusu deriyê kanserê vedike. Çünkü ey kan dibin kanser xwe değersiz dibînin. Bêqîmet dibînin. Enerjiya wê çunkî wir de digere. Neyse ev nexweş piştî nexweşiya wê, kanseriya wê di nerekî mêrê wê jêr baş dibe, zarwa baş dibe, ew tiştê xerab nake, jê pir baş dibe. Ê belkî ev pîrek ji te re bêjim, berê nexweş berê nexweş bû, pîrek zilam ne baş bû. Û piştî nexweşiya wê jî zilam jî pê pir baş bû. Ev pîrek Bilinçaltiya wê dixwaze kî nexweşî derbas bibe. Ez te bêjim naxwaze. Naxwaze. Çünkü nexweşî wextê bê, wextê nexweşî bê zilam ê baş be. Ama wextê nexweşî here ev zilam ê dîsa be wek berî. Ev bilinçaltiya wê jê wer dibêje wî wî naxwaze baş bibe. Cewhiya wê ez nexweşiya wextê dinerim alê zîhîn ka kîjan tişt durum heye ez wê jî dinerim. Sadece ez bedenê wê nanerim. Çünkü beden cana me yanıltmış dike. Tam beden rahatsızî heye heye. Ama o beden zemîna wê cana ev çıkar ilişkisi, ev zihinsel oyunê wan jî cana çêdibin. Cewhiya wê me got çi? Ewil jî me got sağlık ne sadece bedenin Îlîkaliye beden jî, ruh jî, zihîn jî. Belê. Gerek ev vana gişik jî dengê de be. Gerek em Ev her doktor, serek bira. gerek em doktor, em her tiştî tişa jî gerek em fehm bikin, em zanîbin, em karibin dokunmuş bin. Yoksa doktoriya me kêm mîne. Belê mamoste. Aha. Te birayê Emrullah me ra kilamekî bêje ji kerema xwe. Oy ez helwektim de bimrim wek dayik bavek de bimrim wek Ferat û Kelat bûm de were hêjanê çavê min o. Oy deşt û zozan tevşîn bûn heyv li ezman da geş dibûn keç û xortan destane O dera be canê min o. Oy bê halim oy birîndarim oy De were dilê min o Lawe delal rabe delal bin destî De were canê min o Oy bê halim oy birîndarim oy De were canê min o Oy rabe delal Rabe zelal bin destî de were canê min o. Oy şinda ketî sebira min ti pepûka jor mala min didorim didorim te nabînim bê halim were lo Heyf li esman da geş dibûn keç xortan destan li hev da dera be benda te me. Oy bê halim oy birîndarim oy De were canê min o oy Rabe delal Rabe delal bin destî De were canê min o Oy bê halim oy birîndarim oy De were dilê min o oy Rabe delal Rabe delal bin destî De were canê min o. Her hebî înşallah. Her hebî dîsa. Bira vê kilamê jî du heb hevalên min e pir jê hez dikin. Bira ji wan were Qedîr û Melîkeyê navê wan jî. Selamê me selamê me jî em selamê xwe jî em bişînin. Lê eva kilameke gelekî belkî 40 sal belê heye eva. Erê erê kevn e. Ne wisa kevn e herî kevn e. Kî eva gotiye? Vallahi nizanim. Anonîm e? Yanî dibên anonîm e nizanim kî nivîsandiye. Ya ez nizanim kî nivîsandiye. Lê eva Min re wisa hat eva berê tirkî bû yan kurdî bû paşê tirkî serda nivîsîne nizanim. Tişt nabe. Aynê wisa. Kilam Lê herî xweş e yanî deng hem kilameke gelekî xweş e. Erê bi tirkî jî tê gotin. Belê. Ne wisa? Erê erê bi tirkî jî tê gotin. Hestê gelekî wek lêhî yanî merî diherikîne hestê mirov. Kilamekî xemgîn im. Erê. Ya peyamên ve isa ser hev da te ez gelek spasdar im yanî ve gotiye însanên baş gelek sax bin Xwedê emrê ve dirêj ke înşallah aliyê Mêrdînê da aliyê gelekî cî da yanî mamoste jî aliyê Mêrdînê ew dizanin diya min ji xelqê Mêrdînê ye. Belê mamoste hûn nizanibûn ne wisa? Belê te got. Ji ber vê yekê yanî hûn me kîjan hevalê min jî gelek hevala min jî nivîsîne ev na ji Dubayê. Rojavayê de me temaşe dikin. Yanî hemiya re gelek ez silavê xwe dişînim. Mamoste xwişkeke me aqlê me eva nivîsiye navê xwe nenivîsiye gotiye doxtir rast dibêje ê ku meriv xwe bê nirx dihesibîne ji ber vê yekê gelekî kanser zêde dibe. Yani tu dibêjî ya değersiz belê hîs dikin. Yek jî însanên denal min dîsa telefon vekir binêrin ez anha telefon nagrim telefon hilnadim tenê peyama digrim ji ber vê yekê ji kerema xwe min re telefonê venekin. Anha mecbûr ha digrim yanî. Ji ber vê yekê mamoste dîsa pirsek hatiye Batmanê de nivîsiye gotiye diya min 12 sal e nexweşiyê MS jê heye. Mehmet Hoca ji kerema xwe me re eva bêje. Yeke din jî pirsiye gotiye roj baş xwişka min gelek sax bin gotiye dîsa vedikin qusirê nerinin nahêlin ez peyama bixwînim. Anha gotiye çokeyî çepê da insanên baş naka ez çi bêjim? Çi dikin yanî Xwedê îşê ve lê bîne ez naka çawa bikim? Ez çawa bikim yan ça peyama bixwînim? Li vir de herkê me temaşe dikin ez anha dibêjim me negerin peyama bişînin. Anha gotiye mamoste çokê birayê min ya çepê de gotiye Werimiye hetî hatiye kasik divêjim mamoste çi hetî hatiye li vêr derê û roj bi roj divê mezin dibe sol pardon çep nigêyî û çokêyî hemi ek bûye mamoste werimiye em çûne divê ber doxtir Me re tedavî daye lê hele baş nebûye. Divê eva çi me re şîrove dike mamoste? Ji kerema xwe eva jî bêje ya nexweşiyê MS jî bêje ji kerema xwe mamoste. Tamam. A ewilê ji te re bêjim ew weremandin sebebê pir zêde ne. Yani weremandin belkî wê dire travma yani darbeyek hatibe ew wê de dubare nîne. A duduya ew dira dolaşima wê xirab be. Ew lenf dolaşimê dibêjin. Yani xwîn tê Piştî wê xwîn derbas dibe, dizîvire ema carna ew ava nav laşê me jî navê wê lenf tu laşê me ye xweş nazîvire. Wîya wê lenf direneş cihazî hene. Er nexweşî Mamoste ev cihaz bi rastî yani baş in merî re baş tê. Tabii kesinlikle baş in. Baş in ne mamoste. Yani hûn şîret dikin. Tabii masaj mesela ez pir tavsiye dikim masaj pir baş e. Masaj çünkü wê dira Ana dokunuş yani ez ana ez va dokunuş wî zilam bibim. Tokalaşma mesela. Belê. Hembeskirin. Hembeskirin. Vana giştik enerjiya insan baştir dike. Ev dokunuş mesela uyarıye. Ana kê vê diram uyarı dayê. Mamoste ez zarê xwe gelekî hembez dikim. Baş dikim. Zarê xwe gelekî. Hem alê zihinsel olarak baş e, hem de dolaşım olarak pir baş e. Ce masaj jî baş e. Lenf drenaj jî bo wek va nexweş e. Ev tiştê neketibe tişkî wa nexweşî giran. Cana tümör, cana işte nexweşiyê ê otoimmün hastalıklara min bêjin. Dolaşımê xira dikin mesela. Ev durumu got nebe ev lenf drenaj bûya wî ji wan baş e. Kare wê bike ya jî em menkî lenf masajê ye. Jêr de dire jor masaj. Jêr dire jor bo wê dire ev dolaşma wî desteklemiş bibe. Ev jî karin bike. Mamoste tişkî ha da Teze ev mesele hate derkete holê, meselek qewimî, bûyerek hat. Li vir de meriv kîjan alî kîjan rewşê de tiştê bûza weyne qeşe an jî kîjan alî de ji tiştê germ bigire mamoste. Ewa tişkî çawa ye ji kerema xwe me re bêje. Bûz ava bûr kêm dike, ödema bûr kêm dike bûz. Çünkü bûz çi ye cîsî cemidî ye. Çawa dike? Dijdîne. Wextê travma nû be dijdanin lazim e kî bo wê der newerime. Ama wextê wê dera îsal 10 sal, îsal 20 sal wê dera êşê ye. Wê dera em dixwazin kî çi be? Bela xwîn bê wir. Bela demarê wir gevşemiş bin, bela rahatlamiş bin, bela xwîn bê wir, can bê wir. Relax be, ne wisa mamoste. Tabii em dixwazin wê çê be. Wextê durum xwe re be jî tiştê germ. Yanî fitiqa te ye, îsa 10 sal, 5 sal fitiqê ye. Tişkî germ têxî wê dira, wê dira çi bike? Nerm bike. Nerm be, xwînê bê wir, can bê wir, dibe. Ya jî çonga te kireçleme ye, îsa çend sal ew kireçleme jî dêşî, êtkarî wê dira ava germ têxî, çunkî av, masaj, tişkî were wê dira nerm dike, xwîna wir jî, demarê wir jî rahatlatmiş dike, wê dira bêtir xwîn tê ser wir, ev baş e. Ama. Ez meşiya min nigê xwe bin wê vir xist. Ez çûm futbolê ez ketim min nigê xwe êşand. Wê dira travma nû ye. Em naxwazin wê dira biwerime. Di wê çaxê çû tê xiste wir, bûstê xiste wir kî bela wê dira ödem veya ji wê dira şîşme çê nebe. Yanî travma nû be hundirê sê roja bûz. Piştî sê roja jî travma jî be em dixwazin kî artık piştî sê roja wê dira bila xwîn bê wir, bo can bê wir, bo wê dira onarim çê be. Wê ya ava gel. Belê mamoste. Yek ji mamoste ev nexweşî MS. MS te got. Ana MS ewilê gerek em fehm bikin. MS otomin hastalık em dibêjin. Otoimmün. Otoimmün manası ew çi ye? Bağışık sistemiya me ye. Bağışık sistemiya me aslında kê düşman dibîne? Mikroba düşman dibîne, işte tiştê derve kanser düşman dibîne, tiştê ê derve giştik tiştê şimer nenas düşman dibîne, dire wan dikuje. Cana hundirê sinîr, ser sinîr sistemiya me miyelîn navê wê ye, miyelîn kılıfê ye. Wek kablo Ev kablo tu bînî, ev kablo ser wê plastîk e. Ew plastîk bo tu temas bikî ew iletiya wê xira nebe. Îca ew miyerîn qilif baş xistemê saldırmış wê dike we kabloya bê Plastîk dimîne. Plastîk dihêle wî ha wê ew der sistemiya wê aqima wê xira dike. Ew aqim xira dike. Îca MS jî tişkî ye. Zaten multiple skleroz e navê wê jî. Îca ew başiq sistemê me bo çi ew kablo zerar dide dora kablo em wê gerek fehm bikin. A ewilî ê MS e %90 zihinsel travma heye. Zihinsel travma heye. Zihinsel travma vana de ê MS de olay çêdibe. Yani de olay çêdibe ew olay nayê ser wê olaya. Yani belkî ez çûmana ez çûmana ez kîjama ser wê olaya ew birê min întîhar nedikir. Ya jî ez kîjama ser bavê min belkî bavê min min ê destek bimana min ê bimana doktor tedavî bimana belkî nedimir. Yani xwe suçlamiş dike. Hawakî xwe suçlamiş dike dibe ki ez nekijam ser wê. Ez kijama ser wê de tişkî baş mana nebû tişkî xerab çêbû ew jî bela min e. Xwe suçlamış dike. EMS. Gerek ew wêya berde. Ew çi xwe suçlamış dike gerek wêya berde. Ew kî be ew EMS. Gerek ew alê zîhna xwe de ev bedena xwe de jê hez bike, jêr barişmiş be, ew çi be jî bila bêje wila min af kir, min berda, ew tiştê ne baş, ez dikim nafikirim. Hundirê xwe de dilê xwe de negirin. Negire, gerek here ew çi çêbû gerek wêya berde ew olaya. Yani de ez dibêm kî her vedalaşmış be. Çawa tê vedalaşmış bî? Her darkê biçîne, darkê biçîne. Av bike, tabii av bike. Xweda rûnê kê inamıştî çi inanmıştî bê wila ez af dixwazim. Tövbe estağfurullah xwe bike û vedalaşmış be wê olaya. Ya her darkê biçîne bê vaz vedalaşmış bûm. Av jî Lê mamoste eva qet ne hêsan e. Tu sa dibêjî hanî darek an ji tiştek eva alî zêhnê de hişmendê merî de eva çend sal yanî bareke gelekî giran e eva meriv ser serpêhatiyeke gelekî giran e yani eva aliyê veday da aliyê êdî qetandinê de tişkî gelekî dijwar e. Herkes nikare eva bi rastî hanî issa bike yani lê mecbûr in. Ana em em nexweşî Yas mesela alê yas mesela yas de ha sê mat karî yasa bavê xwe jî ca xwe jî şîn şîn navê şîn he şîn dibe ki gerek em şîna xwe bikin ne sorun e ama ser sê meha şeş meha salkê tu hîn jî ew şîna xwe bigirî û tu hundirê xwe de wê dewam bikî ev ê te bike nexweş. Ev ê te bike nexweş. Ya ê te bike kanser, ya te bike MS, ya te bike romatîzma, ya te bike tişikî. Wiha bî gerek em wêya berdin. Tu çawa berdî? Vedalaşmış bî. Ya here mevlûdkê bike, ya here du sê heft feqîr öğrencî burs bide, ya jî nîzanim hawakî bike, her xayirkê bike, wêya ser navê wê bike û ew ola berde. Wê olayê berde. Ma ew olay hundirê zînê te Mamoste ji bo ev mesele yani tenê ev mesele ama bernameyekî bi tenê yani dikare pir mezin e. Ji ber vê yekê eyne wisa yani em qet Ev MS bela weş min sual kir. Bavana jî ev zînsel travma heye gerek wê berde. Bernede işê giran e. Ez bibêjim işê giran e. Çünkü her kişan doktor jî ilacê bide nabe çözüm. Nabe çözüm. Ew sorun mezin dibe. Na na bi rastî mamoste. Zihin çünkü nexweş nexweşî daha bêtir derinleştirmiş ke. Ew zihin. Wî hawî zihin. Çözüma a mizin wir de ye êva nexweşiya gerek ew zîhîn de ew barişma ew. Îzna Xwedê înşallah Xwedê îşê her kesî rast bîne eva înşallah biqede lê ez eva hez dikim bipirsim zemanê me jî gelekî hindik ma mamoste em ê ça xwe MS û wek Alzheimer wek ev nexweşî jî îdî van demana de pir zêde bûn ji ber vê yekê mînak serê meriv diêşe hêdî hêdî îşaretek dide yanî binêre serê min diêşe giran be Tu dermanekê bixwî an jî nefesekê li di derkevî devra felan fîlan. Lê Alzheimer an MS an tiştê nexweşiyên ha hafizayê meriv êdî meriv qeyb dike. Ji ber vê yekê me mamoste evna jî îşaret didin yek jî parastina xwe em ê çawa bikin? Ana a ewlê ji ser vê bêjim. Ana laşê me me ewlê me got çi aqilî ye. Gerek ê aqilî laşê aqilî gerek rêviyê xweş bişole. Barsak a ewlî. Bağırsak gerek ideal bir şekilde bişuxule. A ewlî. A duduya qereciğer. Qereciğer pakijbûna laşê te dike. Qereciğer gerek xweş bişuxule. Barê qereciğer gerek em kêm bikin. Yani alkol vedixwî gerek venexwî. Pir şeker, pir tiştê hevîr dixwî barê qereciğer zêde dike. Tiştê barê yani barê qereciğer çi giran dike gerek tu kêm bikî. A duduya. A sêya jî kemîk îlî. Kemîk îliya me jî başiq sêmiya me belemmiş ke. Çünkü lenfosît em dibêjin, makrofaj em dibêjin bo mîkroba bikuje wan nehêle têkeve laşê me de ew başiq sêmî jî lazim e. Yani ev her sê tişta em ser wan gerek em bisekinin. Bo MS jî, bo Alzheimer jî, bo komik nexweşî jî ev her tişt sê, ev her sê pir muhîm e. Bo rêviya Ez dibim kî besleme pir muhîm e. Besleme de çiqas gökkuşağı işte Akdeniz diyetî bikî. Min dibêjî reng û reng kîjan cûr bi cûr ev meyve fêkî ev na yanî zerzevat ev na bixwin. Çiqa vana Nemsa mamoste. Vana zêde baklagîl mesela dikarî quryemiş. Rûn kêm bikin nemsa mamoste rûn jî kêm bikin. Ê ku em evna hinekî nava rûn de biqelînin eva jî an hindik rûn de me wek kevçike zeytûnya wek rûnê nivîşk evna mamoste em dikarin bi kar tînin yan ama tenê êsta bê rûn jî bê rûn. Anakî a makbûl ji dibêjim a makbûl ev e. Ak makbûl ya têxî firinê ya têxî bemarê buhar de çekî ya jî haşlama çekî. A em pir makbûl ev in. Sonra jî tabî kî çiqa ya Bin wê agire be wê kızdırmış bike ev qas ya piya wê xira dibe. Yani ya piştî Gelek sor nebe xarin gelekî sor nebin mamoste ne wisa nava rûn de jî. Îro îro bacanê sor tirabî xwe xavî bixwî feyda wê pir zêde ye. Ma te bacanê sor te xist hundirê agirê yaxa Belê belê nava rûn de te sor kir. Sor kir ew dibe kanserojen. Belê. Bi kanserojen çünkü artık ew ya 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 piya wê xira dibe. Yani yaxa a berê ısı û piştî ısıyê jî ne wek hevdû ne. Yapî pir xira dibe. Laşê me wê nas dike, nas nake. Duşman dibîne. Ê tiştekî duşman têxe laşê xwe çawa dibe? Savaşê dibe. Cewî habî ez dibim kî tiştekî te xwar yapiya wê gelek xira nekî. Te yapî xira nekir û te xwar bo te dibe şîfa. Ama te yapiya wê xira kir, denga wê xira kir ew şer nabe şîfa. Ew şer dibe zehîr. Çiqas zehîr jî kêm bikî bo başê siyamê te baş e. Belê mamoste. A duduya jî ev me got, a sêya jî me got çiqas hereket xwesta bereket. Pêxemberê me jî bile sahabê xwe wextê dimeşe zilamek rû rûniştiye miskîn miskîn tişkî nake wa sekiniye selam nadê. Wextê dizîvire jî nerekî raştiye darkê axê ax dilîze. Piştî wê silav dide. Sahabe sual dike dibê xêr ev war çêbû vê olaya hîkmeta wê çi ye? Dibê hîkmeta wê jî ev e. Dibê kî çiqa hereket ew xwasa baş e. Yani özet Yani ji teral sekinî bû tiştek nedikir. Ne wisa? Kesinlikle. Ya wî abî laşê me ya zilima laşê me bê hereketî qebûl nake. Bê hereketî qebûl nake. Laşê me qebûl nake. Wî abî em ê konfora xwe mêde kevin hem ê hevekî hereket jî bikin. Ew hereket ne illa ki em herin spor salonu. Ew hereket ne illa ki em herin işte bimeşin. Bimeşin. Belê. Ya undurê malê jî hinek hereket makbul in. İşte Mamoste ji kerema xwe belê eynî wisa Davîda hindik ma ji ber vê yekê mamoste me hîn bikin temaşevanên me yên ezîz ji bira tev me ber ekranê da evna ji bira biceribînin ka ji kerema xwe me nefes. Anakê diyafram nefesî te bikere cê tu rûniştî pir muhîm e. Çiqat tu wa cikî rehet rûnê, cikî rehet. Û piştî cî rehet rûniştî ev gerek omurga te gerek rast be. Ew omurga te gerek rast bisekinî. Û zikê xwe berdin yan bikişînin hundir? Wextê te diyafram diyafram te rakir jor ê zaten zikê dikeve hundir. Ama derdê me ne zik e, derdê me diyafram e. Birayê Delal tu jî biceribîne. Ez ji xwe ez diceribînim. Alakê me dur xwazî. Ev hevra wek medîtasyonekî. Nesa mamoste kerem ke were îro. Îro nefes her tişt e. Îro nefes wextê xweş bisînî Kagiyê me kêm dibe, depresyon kêm dibe. Îro tu nefes xweş biştînî, êşê te devekê te biêşê ew kêm dibe. Îro nefes tu xweş biştînî, korucu salik namine, yanî alî kanserê, alî kom nexweşî kêm dibe. Wî hevî nefes pir muhîm e. Em ê cê xwe bikere cîkî rehet, rûniştina me işte me got pozisyon gerek dîk be û a duduya jî em ê pozê xwe rajinê bêhna xwe. Poz çünkü poz bo çi ye bo nefesê ye. Dev bo çi ye bo xwarinê ye. Wiya bê ev ne nefes e. Nefes cê nefes vir e. Ha em ê nefes pozê xwe bigirin. Pozê xwe da nefesê hildin hindir. Paşê bigirin saniye 5 saniye. Aynen em ê 4-5 saniye bigirin. Bişînin. 5-6 saniye em ê bigirin û min piştî wê hêdî hêdî berdin. Aha. Ana hêdî dem bigirin tuwazî. Çareke din. Aha. Rojê sê deqe, rojê du sê cara em vêya bikin komik nexweşî, komik rahatsiza me ê kêm be. Wî avê ez vêya pir ser wê disekinim. Dibêje wila ez nikarim wa bikim trîflo cihazê ye, navê trîflo ye. Nefes egzersiz cihazî dê derbas bibe. Eva sê hev balon heye nav de ne wisa mamoste he. Ev piştî emeliyat em tavsiye dikin ama halbukî vêya ne nexweşî berê nexweşî koruyucu sağlık namine em vêya tavsiye dikim. Ez nexweşî xwe gişkar dibêjim. Tê wê ra jî tê we balona rakî jor en az Çend saniye mamoste bigirin? En az 4-5 saniye bigirin. 4-5 saniye bigirin. Piştî va çalışma Tuhte derbas kir piştî wê en az du sê deqat bigirî baş e. Du sê deqe. Bo ev qasê te ev qasê diyafram xweş bişixulin. Bo ew kapasîte akciğer pir vebe. Mamoste eva ê ku ev kapasîteyê cegerê meriv vebe, meriv bin avê de jî êdî gelekî rind nefesa xwe bigire yanî. Ne wisa mamoste eva tişkî. Ev bo her awî mesela îro em dikevin ziftanî de ve bo zaroka jî veya pir muhîm e. Bo ê Yetişkîn jî bo nexweşa jî pir muhîm e. Çika oksîjen kapasîte zêde be, nexweşî wikasa kêm ya jî pir sevik ê derbas be. Gelekî baş mamoste yanî isa tiştê ez bipirsim heye ama têrê nake min ê homeopatî bipirsiya min ê gelek tişte bipirsiya mamoste yanî gelek sax bin hatina ve yanî axaftina ve. Ev tiştê vegot gelekî muhîm in. Yanî temaşevanên ezîz roja îro ji xwe em ketin meha cotmehê îro ya yekem bû. Roja yekşemê de ez bawer dikim bernameyeke têri tujî me dîsa nesa qedand lê yanî îro isa belê zef bû ev êdî pirs jî yanî têrê min nekir bi rastî yanî ez têrê min nekir min got yanî ez ne min neqedand. Ji ber vê yekê lê davî de mamoste Ez dixwazim eva jî bipirsim em isa bigirin. Tu temaşevanên me re gelekî tişta te got lê davî da yanî yê kîjan alî da ser xêrê dest pê bikin îro te temaşe kirin gotin ku temam ev mamoste me re tiştê herî baş got em jî îdî jiyana xwe biguherînin em jî îdî înşallah bi îzna Xwedê tenduristiyê xwe em ê biparêzin. Cara ewil çi be mamoste? Hêdî hêdî, gav bi gav, davî da ji van re bêje ji kerema xwe, paşê jî birayê me Emrullah dîsa hatina te em gelekî kêfxweş in. Ser çavan e, ez jî kêfxweş im. Gelek sax bî înşallah. Ê ku gotina te xelas be em ê înşallah ek bikin. Tamam. Tev kilamekî bername bikin. Ez ewilî vêya bêjim, bila medîkalcî herin medîkalcî ev ê me guhdarî dikin, bila herin medîkalcî du heb tiştê bikirin. Yek navê wê sauna eşopanî ye, sauna eşopanî ye, bila vêya bikirin. A duduya jî bila Triflo cihazî bikirin. Triflo cihazî. Belê. Ev triflo cihazî zaten YouTube'ê yaz kin triflo nasıl yapılır yaz bikin tarîfa wê bikin. A min jî heye karim vîdeoya min jî bîne ama vîdeoyê kom bikin bidara vîdeoya ne. Ev triflo bela rojê du deqa sê deqa rojê du cara sê cara bela bikin. A ewilî ew. Tamam. Û a duduya saunaya şopanê bela bikirin. Saunaya şopanê çi bike? Ew qadîm kultur, ew medeniyetiya me, hamam kulturiya me. Hîkmeta wê çiqas mezin be, ev sauna êşmanê jî ê îmkan tine ber Mamoste hemamê. naka bavê min ji te gelekî hez dike. Ew ji saunayê hez dike ya ji ber vê yekê. Sauna tiştekî pir muhîm e ve tiştekî pir ezem e. Ê îcar nikarin herin sauna, ê nikarin herin hemamê, bela ew sauna êşmanê bikirin nîv saetî hundirê wê de hundirê malê dixwazî, dixwazî hundirê wê bulaşixa bela bişon. Belê. Wextê wê piştî Hem karê xwe bikin. Bela karê xwe bikin ya jî karê min dekin derve nav cî karê bimeşin. Nîv saetî bimeşin hundirê wê jî xwedan dan piştî wê jî xwe paqij bikin bişon. A duduya jî ez vêya dibêjim. A sêya jî bila ava xwe îhmal nekin. Ava xwe jî wek me got bo canlanbîş bibe wa tişta karin bikin. Nikarin bikin jî bila rûnên hêdî hêdî û berê vexwin jî niyetik xweş, niyetik baş, niyetik jêr be şîfa. Eva em bîr nekin dîsa. Ev jî a sêya û a çêyara jî xwarin çiqas şekir, hevîr û tiştê pakêtê min çiqas dûr û tiştên çiqas vanê ata tohomê zêde bin û çi bixwin jî be çi bixwin jî îmkan tune bi çi mîvandarî yan îmkan çi het bawan börek hat. Xwarin jî bila bêje şîfa niyetî bila niyeta şîfa niyeta baş bixwin a sê jî ez wê tavsiye dikim olmaz olmazê me vana ji vana pêvtir hewce nake em pir mesele dirêj dikin ev her sê tişt tişkî sivik in û tişkî ne giran in bila vana bikin wekî din ez tişkî Gelek sax bî. Temaşevanên ezîz îro jî bernameyê me qediya hetê hefteyeke din bimînin xêr xweşî da emanetê Xwedê bin xatirê ve. Tu miradê xortanî lê dînê lê lê dînê lê dînê tew dînê Tu miradê xortanî lê dînê lê lê dînê lê dînê tew dînê. Gerden sisê qormircan lê dînê lê lê dînê lê dînê tew dînê Gerden sisê qormircan lê dînê lê lê dînê lê dînê tew dînê Ti miradê xortanî lê dînê lê lê dînê lê dînê tew dînê Ti miradê xortanî lê dînê lê lê dînê lê dînê tew dînê. Ti civata xortanî lê dînê û lê lê dînê lê dînê û tew dînê Ti civata xortanî lê dînê lê lê dînê lê dînê tew dînê Ti miradê xortanî lê dînê û lê lê dînê lê dînê tew dînê Ti miradê xortanî lê dînê û lê lê û dînê û lê dînê û tew dînê. Destê xwe bide destê min lê.